Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Min te de bi xêr hatin, ser çavar hatin gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja. Van hevalê ku selam dana min ji wan re dibêjin û aleykum selam ve rehmetullahî ve berekatuhu. Hevalekî pirsiye dibê ma seyîdîtî çi ye? Seyîd yanî ê ku ji nesla pêxemberin aleyhî selatu weselam, sulala pêxemberin aleyhî selatu weselam, zarwê Benu Abdulmuttalib, zarwê Haşim. Ji wan re tê gotin seyîd. Belê. Gelê temaşevana beriya mexrebê me weşaneke zindî me çêkir. Di weşana zindî de mêvaneke me pîrek bû. Ew jî hatibû ser weşana zindî. Got got ez mielima muzîkê me. Got ma tu çima tu ji muzîkê adizî, çima tu şerqiya adizî? Me zehf me pevra nîqaşeke dûvdirêj me bi hev re me nîqaş kir. Çiqa min got bi serê wê neket. Digot muzîk ne guneh e, şerqî ne guneh in, ev sanatçî, dengbêj, kilambêj, stranbêj digot ne guneh in û digot înşeallah navê Xwedê jî digot, digot înşeallah ez ê vê muzîkê ji her kesî re bêjim, dersa wê bêjim û ez ê teşwîqa xelkê li ser çêkim. Wî tişta ku Rebbê alemê haram û qedexe kiriya bi navê Allah digot ku ez ê bela bikim, digot înşeallah. Çiqa me jê re got bi serê wê neket lewra normal a. Însaneke ku ortaokulê bixwînê, heşt sala li îlkokul heta ana sinifê, heşt sala mektebê, ortaokulê, lîse, unîversîte, dersxane, televîzyon ewqasî 20 sal emrê xwe di eğîtîma xeyrî îslamî de derbas kiribê, yanî zehmet e tu di nava saetekê de tu eğîtîma îslamê, bîr û baweriya îslamê tu jê re bi cih bikê. Çiqa me digot heram a, digot ez bawer nakim. Malum e li hesabê wê nayê, gava bawer bike ku heram e divê ku dev ji wî sinetî berdê. Ê dî digot ez bawer nakim, li hesabê wê nedihat. Û digot hê gelek ayetê diyê Quranê jî hene digot digot li aqilê min nakevin. Ê bi aqilê te nakevê êdî naxwe em ê wan ayeta em ê rakin. Em ê wan ayeta em ê bêvirrin. Em ê wan ayetê Allah Teala em ê bêxeletin. Em ê ayetê Allah Teala gotina Xwedê em ê ji aqilê te pirsin. Heger aqilê te qebûl kir gotina Xwedê rast e. Heger aqilê te qebûl nekir em ê bêvirra. Ê Fêm bû. Êdî li ser wê gelî temaşevana em dixwazin dîsa mijarekê em bêjin. Mesela ev şerqîciyê ku niha meşhûr in û nas dikin, heskê kurmancî bin, ê tirkî bin, ê erebî bin ferq nake. Ev stranê ku têne gotin di daweta de, di govenda de, di televîzyona de, di telefona de, di şerqiya, di ereba de, di telefona de muzîk. Ev şerqiyê ku niha di piyasê de meşhûr in. Ev ê ku ev sanatçiyê dibêjin ê xeyrî îslamî. Hemî jî tişta ku Xwedê heram kiriya Reklam dikin, teşwîq dikin. Di nav şîîrê wa de, di nav helbestê wa de, di nav şerqiyê wa de her texlîtê pîsîtiyê heye. Rebbê alemê dibê heçî şair in, heçî dengbêj in, însanê pîsê ji rê derketî li pey wa diçin. Yanî evan sanatçiya, va şerqîciya, van dengbêja, va stranbêja ê ku bi vî sinetê muzîkê ve meşgûl e, însan ne pîsê ji rê derketî ne, haya wa ji îslamê tune ye. Haya wa ji bo ku ji Îslamê tune ya, ji Îslamê dûr in. Vî tiştî dibêjin, hej wa dikin û eşqa xwe jê re tênin. Gelê temaşevan û qusûrê nemêzênin. Telefoneke min heye. Min ê kerem ke. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Wala ez weşana zindî de bûm. Ez ê canlı yayın belê. Na na kerem ka em belê. Xwedêya me mala xwe ne yê ku derzî li xwe nedê nahêlin derkevin, nahêlin herin. Û me jî me gotiye em li xwe nadin, elê ewle nabim. Li vê derziyê ji me got elê ewle nabim, gotiye li xwe nadim. Îdî wa jî gotiye heta 14 roja ê ku li xwe nedê em nahêlin derkevin. Erê ê me jî gotiye hema em dernakevin. Lê ê ku derzî li xwe dabê ew derdikevin. Ah. Valla baş e selametiyê tişekî dînî elhamdülillah. Aynen maşa oğlum Xwedê rahatiyê bidê. Belê gelî temaşewana. Mesela wextê ku qanûnê Allah Teala têne gotin ya û dibê zorê li kesî nekin. Ji xelkê re bi zorê nebê li mêj bika. Heke bi riza xwe, bi xwesteka xwe, bi eşq û şewqa xwe li mêj kir kir, dibê çima tu jê re dibê li mêj bika? A pîreke rot û tazî ya min dibê xwe binuxmêne dibê ma tu çima jê re dibê xwe binuxmêne? Ma tu çima zorê lê dikî? Yaw çima ew qanûnê xwe bi zorê bi milet dine kirin? Lê bila Allah Teala qanûnê xwe bi zorê nedê kirin. Wilo çêdibe? Yaw garantiya vê derziyê nadin. Ka vê derziyê garantiya wê heye? Dibê na wela ê ku derxistiya, dewleta ku derxistiye, şirketa ku derxistiya, dewlet hemû dibê em garantiya wê nadin û dibê em ê li miletê xwe bi zorê lê kin. Erê bi devê xwe nabe bi zorê mecbûr e. Lê wî mecbûr dike. Dibê tu nikarî li teyarê siwar bibê. Tu nikarî li otobêzê siwar bibê. Tu nikarî herê filan deverê. Bêvan deverê rê hemûa li ber te digirê. Ê mane vê çi yanî tu mecbûrî bikî. Ya hûn qanûnê xwe bi zorê bi miletê xwe dine kirin. Lê qanûnê Allah Teala hûn bê bi zorê çênabê. Çawa çênabê? Ya hûn ê bi riza xwe hûn ê ji qanûnê Îslamê re teslîm bibin. Ya hûn ê bi zorê hûn ê teslîm bibin. Ê ku bê ez qebûl nakim ew êdî roja qiyametê Allah Teala wê cezayê wî cehenemê bidê de. Û li vê dinyayê jî wê xwe Teala bi destê dewleta Îslamê got dewleta Îslamê hebe yê wî ceza bike û xilas. Çima wextê ku qanûnê wê dewletê yek qebûl neke ew dewlet wî ceza dike. Ê ku qanûnê Allah Teala jî qebûl neke xwe Teala wî wî ceza dike. Mesela dibê çi? Mesela dibê muheqeq sûretê Nîsa ayeta 150 İnnellezîne yekfurûne bîllahî Muheqeq ew ê ku bi Allah kafir dibin we rusûlîhî û resûlê wî hemû pêxemberê wî red dikin înkar dikin yekî tenê jî înkar bike ew ê ku înkara Allah Teala û pêxemberê wî dikin qebûl nakin weke niha gelek Îsa pêxember qebûl dike lê Muhammed pêxember qebûl nakin. Mûsa pêxember qebûl dike lê Muhammed pêxember qebûl nakin. Ve yuridûne en yuferriqû beynallahi ve rusûlihî û dixwazin ku ferq û cudatiyê têxine navbera Xwedê û Resûla de. Yanî hinek Resûla qebûl dikin hineka qebûl nakin. Ve yeqûlûne dibêjin nu'mînu bi ba'zin em bi hineka baweriyê tênin lê we nekfuru bi ba'zin em hineka jî red dikin qebûl nakin. Weke niha Fileh û Yehûdî, Êzîdî, Mecûsî û gelek miletê dinyayê dibê em Muhammed pêxember qebûl nakin. Ve yuridûne en yettexîzû beyne zalike sebîlen û dixwazin di navberê de rêkê ji xwe re vekin. Ha Xwedê Teala dibê ûlaîke humul kafîrûne heqqen avana kafirê heq in. Mesela hinek pêxembera qebûl dike hineka qebûl nake. Got Muhammed pêxember qebûl neke yan Îsa pêxember qebûl neke. Xwe Teala dibê avana kafirê heq in êdî ji kafiran re me çi hazir kiriya ve a'tedna lil kafirîne ezaben muhîna me ji kafiran re ezabekî got wa rezîl û riswa bike Me ezab ji wan re hazir kiriya. Bê çawa ku tu qanûnê dewletekê qebûl nekey, dewleta ku tî tê de yî wextê ku tu qanûnê wê qebûl nekey bê çawa dewlet cezayê herî giran dide te, te teror îlan dike, te dikuje, te hepis dike, te filan dike. Rebê alemê jî dibê ê ku pêxemberê min yekî tenê jî înkar bike, Xwe Teala dibê ew kafirê heq a û me ji wa kafirê wilo re me ezabekî ku wa rezîl û riswa bike me ji wa re hazir û amade kiriya. Lê wellezîne amenû billahî lê ku îman bi Allah Teala anîbin we rusûlî û îman bi hemû resûla anîbin weke me mislimana em. Îmanê bi hemû pêxembera û bi hemû kîtaba tênin. Welem yuferiqu beyne ehadin minhum û tu ferq û cudatiyê nexine navbera resûla de. Weke me em tu resûlekî Xwedê Teala em ferq û cudatiyê nakine navbera wa de. Îmanê bi Muhammed pêxember tênin û kîtabê beriya Muhammed û pêxemberê beriya Muhammed hemûa tênin. Ha Xwedê Teala dibê vanê wilo ulaike sewfe yu'tîhum ucûrehum wê Xwedê Teala ucreta wa Heqê wa, xêra wa wê bidê wa roja qiyametê, we kana Allahu gafûran rehîmen û Xwedê Teala yê Gafûr û Rehîm e. Ê de ka mezêna wê pîreka beriya niha beriya mexrebê me weşaneke zindî kir, pîrekek hat got ez muelima muzîkê me. Digot ez filan ayetê qebûl nakim. Ez filan ayetê ez qebûl nakim. Mesela ayeta behsa şerqiya, behsa şair û dengbêja, sanatçiya û şerqîciya. Digo ez qebûl nakim. Digo ez bawer nakim. Di ayeta behsa got Quranê de behsa got bê lêdana pîreka. Xwe Teala di Quranê de behsa lêdana pîreka jî dike. Kengî pîrek tê lêxê? Nego gava te got ka avekê bêne û av ji te re nanî tê lêxê. Negot bê hema tu leqayê pîrekê hat hema li waxa. Pîrekeke got biya mêrê xwe neke. Mesela mêrê wê dibê neçe filan deverê dibê lehzê çim. Mêrê wê dibê neçe mala filan kes dibê lehzê çim. Mêrê wê dibê vî îşî neke dibê ez ê kim. Bi zilaman re xeber didê. Radibê rûdinê xwe qiyafetê wê xeyrî îslamî rût û tazî derdikevê nava nava millet û mêrê wê dibê wilo neke dibê lehzê wilo kim. Ev mêrik wê ewil waza lê kê. Şîreta lê kê. Heger bi waza çê bû çê bû, çê nebû wê di berê wê de narazê. Roja ku dora wê ya naçê mala wê. Wê herê wê herê du jinê wî sê jinê wî hene. Dora wê ji bo ku ev jin biya wî nake îro li mala wê narazê. Wê herê mala jina dî. Wextê ku bi wê jî aqilê xwe negirt hingî dibê lêdaneke sivik ti karê lê kê. Dibê li wan xin. Rebê alemê gotiye heke tu musliman bî tu mecbûrî vê qebûl bikî û heke tu bê ez qebûl nakim tu nabê musliman. Yek ayeteke tenê jî tu înkar bikê ew nabê musliman ew kafir e. Ê digo ez vê ayeta lê dan ya digo ev çi zêhniyeta ya heke tu musliman î ev zêhniyeta îslamê bîr û baweriya ku Allah Teala gotiye tu mecbûrî qebûl bikê tu bê ez qebûl nakim tu nabê musliman. A ayetê ku li hesabê wê tê, weke dibê li mêj bika, qurbanê bigurêne, wê qebûl bike, ji cîranê xwe re qenc ba, yê vê ayetê qebûl ke, lê ayeta ku dibê li muzîk heram e, şerqî heram e, dibê ez qebûl nakim. Ayeta behsa mîrasê dibê ez qebûl nakim. Ayeta behsa destê diza jêke dibê ez qebûl nakim. Ayeta ku dibê ê ku kuştinê bike bila ew jî were kuştin dibê ez qebûl nakim. Ayeta ku dibê ê zinakar, ê ku zinayê bike, Ne zewcandî bê he seddar e û zewcandî bê zinayê bike wê were kuştin bes qebûl nakim. Ê çar jina helal e bes qebûl nakim. Ê tu yek ayeteke tenê jî tu înkar bike tu dibê kafir. Yek ayeteke tenê jî însanê ku înkar bike dibê kafir. Xwe Teala dibê qey hûn hineke kîtabê tişne kîtabê bawer dikin tişne hûn înkar dikin. Ê ku wilo bike cezayê wî ceheneme ye. Muzîk ev sanatçî şerqîcî Mesela digot ma çima tembûre bi te re ye? Wê pîrekê digot. Digot ma çima tembûre bi te re ye? Yaw ew digot ew digot helal e. Herama Xwedê dikire helal. Behsa wê nedikir, digot ma çima bi te re ya? Ha ji bo çi? Ji bo ku ez behsa wê bikim. Ez behsa pîsîtiya vê tembûrê û vî sinetî bikim. Ev ya yekî bû, ya hevalekî bû, wî jî ji xwe re li tembûrê da. Dev jê qera tewbe kir ku ez hewl tembûrê dixim. Dev jê qera, min got ka wê tembûrê de qena ez çi bikim? Ez halo car carna behsa wê bikim. Te fêm kir? Ne got ji bo ku ez lê dixim, ne got keyfa min jê re tê, ne got eşqa min jê re tê, tişta ku Rebbê alemê jê aciz a, ez jî jê aciz im. Min aniye ji bo ku ez hal û şanî we bikim, behsa pîsîtiya wê û heramiya wê ez bikim. Erê. Meze gelî temaşevana. Rabbê alemê dibe ya eyyuhellezîne amenû ey wanê ku îman û bawerî anîna amînû bîllahî îmanê bi Allah Teala bênin wa resûlîhî îmanê bi resûlê wî Muhammed bênin. Wel kîtabillezî nezzele ala rasûlihî û ew kîtaba ku şiyandiye ser Resûlê xwe Muhammed ku Qur'ana pîroz a, îmanê bi wê bênin. Û wel kîtabillezî enzele mîn qeblu û wa kîtabê ku berê ya Qur'anê şiyandiye ku Tewrat û Încîl û Zebûr dibê wan jî bawer bikin. Wa men yekfur billahî, kesê ku kafir bibe bi Xwedê, wa melaîketî û bi melaîketê Xwedê, wa kutûbî û bi kîtabê Xwedê, wa resûlî û bi resûlê Xwedê kafir bibe, wel yewmil axirî û bi roja qiyametê red bike, Xwe Teala dibê feqed zelle zalalen beîde, ew ji rê derketiya. Naxwe ha ev pîreka beriya niha wî yê weke wê. Digo na wala ez vê ayetê qebûl nakim. Ev ayeta hep serê min nakeve. Meze tu yek ayeta Xwedê jî tu înkar bikê weke ku te te temamê ayeta, temamê kîtaba weke ku te înkar kiribê. Dibê ew ê wilo di rê şaşîtî ke eşkere de ne. Dibê ez misliman im. Min digo ma tu misliman î? Digo erê ez misliman im. Lê ayeteke Xwedê înkar dikê. Tava tu ne musliman î. Yek ayetê jî tu înkar bikê tu dibê kafir. Tu hemû pêxembera 124000 pêxember hene tu hemûa qebûl bikê lê yekî tenê jî tu înkar bikê tu bê ez wî pêxember qebûl nakim tu dibê kafir. Tu musliman nayê hesêbê. Çiqat tu bi devê xwe bê ez musliman im jî tu nabê musliman. Erê. Em ê bêjin. Di nava millet de bû weke tapoyê, tapo. Yanî di çavê millet de ev sanatçî, ev muzîk, ev şerqî, ev dengbêj, hozan, hunermend, sanatçî, şerqîcî, kilambêj, dengbêj, stranbêj wilo zehf bi çavekî qutsal li wa dimêzênin. Yanî bi sinetekî qenc li wa dimêzênin. Rebbê alemê ji vî sinetî aciz a. Li va şerqîciya, li va sanatçiya mêzênin. Şerqiyê wa hemû reklama pîreka ya. Hemû li ser fehşatiyê ye, hemû li ser çîplaqliqê ye, hemû li ser rûtbûnê ye, hemû teşwîqa li ser zinayê ye. Dêhna xwe bidiyê de ev sanatçî jî exlebê wana zinayê dikin, nazewicin. Îçkî bi ware heye, qumar bi ware heye, faîz bi ware heye, zina bi ware heye, dîskotê, bar û pavyon û dans û reqs û dansoz û fehşatî û çepelî her texlîtê pîsîtiyê bi ware heye. Rabbê alemê di Quranê de dibêje, Sûretê Şuara ayet 204. Dibê we şuara û heçî şair in, Heçî dengbêj in, stranbêj in, şerqîcî ne, kilambêj in, yettebi'uhumul gawûn, însanê pîsê jirêderketî li pey wa diçin. Yanî ew sanatçî a pîs in jirêderketî ne, ji riya Xwedê dûr in. Ha weke wê pîreka ku niha hatî, meze ji riya Xwedê derketî bû, digot ez vê ayetê qebûl nakim. Ê tu yek ayetê qebûl nekê, ava tu ji riya Xwedê derketî. Însanê jirêderketî hej va şerqiya dikin û li pey wa diçin. Ew miletê ku daîm şerqiyê wana dibêjin û wan şerqiya ezbere dikin û hê kelîma şehadetê nizanê. Tu jê dipirsê kelîma şehadetê bêje nizanê bêjê. Tu dibê mana wê bêje nizanê. Ka Fatîhê bixwêne nizanê. Sûretekî Quranê, ayeteke Quranê ezbere nizanê lê hemû şerqiya zarokê heft salî heta kalê heftê salî hemû ezbere dikin. Şerqî hemû ezbere ne. Ma ne rê derketine ji pîsîtiya wa ye. Belê. Aval me kamera ji te re şiyan. Kerem Kaval. Vî hevalî çima nehat? Hevalê Bilgin. Kerem ka. Hevalê Bilgin kerem ka. Ma kamera ji te re şiyan. Qebûl bika. Ya van amela amela ma axlebî dî miletê me yê Kurda va emeletîtiya dikin. Diçine emelê findiqana, ê patatana, ê pîvazana, ê bacanana, ê pirteqanana. Ya ev pirteqan di nav wa erda de pirteqan, mandalîne, şebeş in, bacan in. Ev ev te dibê mewsimlik îşçî. Ev qa bacan û pirteqan û pîvaz û patat û findiq sibê heta êvarî bi destê kê têne komkirin? Emele. Ew zarokê deh 12 salî heta malbat Hebseyê diçine wa dera sê çar meha li wa dera dimênin yewmiya wa heftê heştê milyon e. Rojê emelekek di nav erdekî de deh qemyon bacan, pirteqan, patat bar dikin yewmiya wa 70 milyon e. Ji wê 70 milyonî distênê yewmiya wî deh qemyon bar kiriye milyon însan ji wa patata, ji wa findiqa, ji wa bacana feydê dibînin dikeve berîka wa de û mala wa de feydê dibînin. Mezin ew sinetekî qenc ji milet re dikin, xebateke baş ji însana re dikin û yewmiya wa 70 milyon e. Lê ev sanatçî, ev hozan, ev hunermend, ev şerqîcî helbestekê, saetekê, konsêrekê didê, pênc deqa qilîbekî çêdike trilyona li wî qilîbê xwe mesref dike û piştre trilyona pere qezenc dike. Yaw vî vî sanatçî Bi vê qilîba xwe çi menfîet da însanan? Gelo ê birçî têr kir? Gelo ê bi wê helbesta wî yekî birçî bû têr bû, yekî nexweş bû rehet bû, yekî deynê wî hebû deynê xwe da, yekî fatura wî yê ceyranê nebû razand, çi kir? Yaw ev sanatçî çi ji milet re dikin heta ku budça wan ji ya dewleta zengîntir e? Ev futbolcî, ev sînemacî, ev şerqîcî, ev dansoz, ev mankên yê ku bi vî sinetê heram ve meşgûl in. Va programê televîzyona, va nê meşhûr ê xwediyê programa, ê xwediyê va televîzyona trilyona perê wa hene. Yaw çi ji milet re dikir bi wî dîzî fîlîmiyê xwe? Dîzî fîlîmî çê dike milyon însan lê dimêzênin. Ya bi wî dîzî fîlîmî çi menfîet li milet bû û bi trilyona pere qezenç dikin û xwediyê wê qenalê wê televîzyonê milyona trilyona pere qezenç dikin. Yaw çi ji were kiriye ey millet? Meza Rabbê alemê dibê milletê nezanê ehmeq li pey wa diçin. Got milletî aqilmend bana, î zeng î aqilî bana ne ji rê derketî bana ew sanatçî zengîn nedikirin. Ew emelê got bacana, pirteqana, sêva, mandaliya, patata, pîvaza, findiqa ji erd sibê heta êvarî kom dike yewmiya wî bi heftê heştê milyonî nîna. Ewî feqîr e û sanatçî saetekê tênê duyîn saloniyê behsa qîzê wî, bûka wî, keça wî dike, kilama li ser bûk û keçê wa dibêje û berîka wî tijî pere dikin û dişênin. Yaw hate li wê dirê, we pîrekê xwe rût û tazî we ji pêr wî qa miletî be we reqisan. Wî şerqîcî di duyîn salonî de behsa pîreka we kir, behsa jina we kir, behsa nizam filan devera wê, bêvan devera wê kir û win wilqa pera didine wa. Ev ne bênamûsî û deyûzî ye. Di nav milet de şerqî tiştekî zaf masûm e. Em ê bêjin heta ku milet ji vî tiştî re şiyar bibe. Em ê bêjin Rabbê alemê gotiya em jî em ê bêjin. Em fêt nakin û natirsin. Şair yanî dengbêj, sanatçî, şerqîcî Avana ji rêderketî ne, însanê weke wayê pîsê ji rêderketî li pey wa diçin û xilas. Rabbê alemê gotiye, Ê go misliman bê vî tiştî qebûl ke, ê go ne misliman bê ji xwe bawer nake. A. Hevalê merd. Merd. Bila kerem ke hevalê merd. Belê. Musliman bazarê bi dînê Allah re nikarê bikê. Wextê ku Xwedê û Resûlê wî qerara tiştekî dan, got ev tişt helal helal, got got heram heram. Çênabê zilamekî bawermend û pîrekeke bawermend îhtîrazê bikin. Bê em ê bi ser û dilê xwe bin. Weke wê pîreka beriya niha got hate weşana min e zindî got ez mielima muzîkê ma. Ez ê bime mielima muzîkê digot înşeallah. Mêze mêze tişta ku Xwedê heram kiriye digot înşeallah navê Xwedêyî dî dibêjê. Ya mane înşeallah çi ye heger Xwedê izin bidê, destûrê bidê. Ya izin û destûra Xwedê nîne ku tu vê mesleka heram bikê. Naxwaz bêjim înşeallah ez ê siba çima bajêr ez ê ji xwe re îçkiyê bikirim ez ê vexwim înşeallah. Ka çê dibe ya Xwedê Teala izin û destûrê nade ku tu wî tiştê heram tu vexwî. Înşeallah ez ê siba çime diziya hineka. Înşeallah ez ê herim zinayê bikim. Înşeallah ez ê yekî bikujim. Di tişta heram de tu înşeallah nikarê bêjê. Çê nabê. Ê wê pîrekê digot înşeallah digot êdî navê Xwedê digot. Yaw qene tu dibê ez ê bikim bike navê Xwedê nebêje yaw. Ha muzîka ku behsa Xwedê bikê, muzîka ku tiştê heram tê de tune bê, helbest û şerqiyê ku teşwîqa li ser Îslamê bê, tişta helal bêjê ew ne guneh a. Rebê alemê dibê ew ji xênî wê. Lê vayê ku behsa pîreka dikin û behsa nizam filan dever û bêvan devera pîreka dikin govend û reqsa da milet li dawetê germ dikin ha avanê wilo Îslam jê aciz a. Îslam vê vê dikbê heram a. Ez kamerayê dişênim çima qebûl nakin hevalê Adem Hevalê Adem ji te re şiyand. Tu qebûl nekir. Ez ê ji Cuneyt re şênim. Hevalê Cuneyt min kamera ji te re şiyand. Miştera kamera şiyan heval çima tu qebûl nakê? Hevalê Cuneyt min kamera ji te re şiyan tu qebûl nakê? Gelo çima ya înterneta te zeîf a yan ya me zeîf a? Yani gelo pirsgirêk çi ye? Rabbî şreh lî sedrî ve yessir lî emrî wehlul uqdete min lîsanî yefqehu qewlî. Amîn. Va yeka. Navê wî Hozan Medet. Hozan e. Tembûra wî jî li ser milê wî ya. Em ê wî jî hildin. Hozan. Evanê Hozanê hunermendê şerqîcî, sanatçî hemû jî kilamê wa tiştê heram û guneh in. Kilameke ku behsa pîreka tê de nebê. Teşwîqa li ser zinayê û çîplaqliqê nebê nîne. Hemû wilo ne. Avê ku niha meşhûr in li ser devê milet hemû ew in. Ava Hozan. Kerem ke me kamera ji te re şiyand. Êvar baş silav û rêz Seyda. Çava ehlen we sehlen. Hevalê navê xwe kiriye Hozan Medet tu Hozan î? Hozan. Belê rast e. Belê kerem kan. Belê Seyda destpêkê bi rastî jî axaftinê te hemû wisa ne û em temamîle qatilmişî te dibin ku bawerim ku û hevalên me jî guh bidin va peyvê te na. Belê. Tu ji ku dirî? Tu dengê min Belê belê dengê Ez ji Qereş da. Ha tu ji Qereş daxî. Belê. Ser çava ehlen we sehlen. Belê û Belê û ez hemû hevalê li ser rûpelê jî wa hem hevalana hemî bi dil û can wan silav û canhemêz dikim. Ser çava ehlen we sehlen. Û bala milê Belê û hinek gelek heval peyamên neçêyî dişînin bawerim ku ew hevalana em temamîle berdin cahîltiya wan. Belê. Belê Seyda tu ji ku derê yî Seyda? Ji Mêrdînê me Kerboran Kerboranê Xelîla ji Midyatê wan diraya. Bi Tirkî dibê dar geçît. Belê ser ser çavê min Seyda. Erê. Ya vêga zanê îdî tu çi zina bira bira tu sinetê hozantî şerqî û kilama û dengbêje û tembûrê wa lê tu lê dixî. Tu çê dawet û maweta. Belê rast e yanê em stranbêjin em yanê narin daweta yanê em Ê stranê got tu dibêjê. Stranbêjin yanê eyn heval ban me dikin jî em narin. Ana stranê got tu dibêjê. Stranê neyê behsa Qalo li ser eşqê, evînê û sevgîlî û pîrek û filan bêvan çavê pîrekê nizam bejna pîrekê halo yanî behsa pîreka kilamê got tu dibêjê ne kilamê wilo ne. Eyn rast e mamoste. Ya wala mezena Xwedê yanî heram a viya guneh bikêrine. Ya hinek helbestê ku ne behsa pîreka bê, ne behsa vird û dera dinê bê. Helbestê mesela behsa çiyakî bika, behsa deştekê bika, behsa çiwîkî, teyrikî bika, behsa yanî tiştekî war û welatekî bika. Lê ku ne behsa pîrekê û teşwîqa li ser zinayê û pîrekê û çiplaqliqê û tiştê wilo ku ne wilo bê, zirara wê nîna. Gunê wê tune ye. Lê belê yê ku vî sinetî Rast e. axleb. Ana. Rast Seyda ene jî zanim yanî ne cahîz e û înşallah em ê stranê falan ê te got em ê wa strananan bibêjin. Ya stranê ku behsa pîreka bê dawet û govenda de ku têne gotin ew stranê ku di dawet û govenda de têne kirin hemû heram in hemû guneh in. Erê. Rast e rast e ez eynê temamîle qatilmişî ev peyvê te nadibin. Baş e mana te va beriya te di Mexrebê beriya Mexrebê pîrekek hat digot ez mielima muzîkê ma çiqa me jê re digot digot ez bawer nakim digot na wela digot ne heram a yaw Rebbê alemê vayê di ayetê de şanî dikim di filan ayet suretê Şuera meze navê suret jî suretê Şuera Şuera mana dengbêj şair helbestvan Xwe Teala gotiye însanê ji rê derketî li pey wa diçin, hej wa dikin û kilamê wa dibêjin û heyranê wan û taqîbçiyê wan in. Rebê alemê wilo behs kiriye rapor wilo girê daya wê di guna wila ez qebûl nakim. Ê ayeta Xwedê ye yê ku ayeta Xwedê qebûl neke ew kitabê qebûl neke yê ku kitabê qebûl neke ew dibe kafir. Yek ayet e tenê ji mo înkar. Ya bêje bê heram e we normal e. Însanekî ku bê wela zina heram e, çîplaqliq heram e, îçkî heram e, qumar heram e ez zanim lê ez dikim. Ew hingî pê gunehkar dibê nabê kafir. Lê wextê ku red bike înkar bike ew hingî dî dibê kafir. Rast e Seyda Mezek te got ev stranê te de behsa te got pîrekan de çi Mezek min înkar nekir min got hene yanî nika înkar bikim. Belê. La ne got tu bê ne heram a. An bê wela heram a lê ez dikim normal gunehek a. Lê got bê wela ne heram a. Tişta ku Xwedê gotiye heram a û bê na wela ne heram a. Haydî ev însanî dibê ser kufrê. Însanî dikê kafir. Erê wala rast e yanê hinek bara min lê hinek hevalê me jî dibe înşallah bi qaweta Xwedê qawet û îzna Xwedê dibe ez ê jî bibim sanatçî mezek weya heram in. Wala dêna xwe bidin Belê yanê Em ê dibînin va sanatçiyê televîzyona de ê kurmanca bin ê tirka bin ê ereba bin ya tu dimêzênê zewac di nav wa de nîna. Ha rov keçika yaw qilîbekî çê dike heta qilîbekî 5 deqe qilîbê wîna sed pîrekê rot û tazî xwe pê ve dikin. Yaw di qilîb de dikişênê ew pîrekê rot û tazî tu xwe bi wa ve dikê mana wê çi ye îdî? Yaw sinetê wî wê dixwazê. Însanê ku va sineta dikin a bi dansoza re ne, a bi mankêra ne, a di programê rot û taziya de ne, a di pîlaja de ne, a di pavyona de ne, a di bar û dîskota de ne. Yanî sinetê we heramiyê dixwazê. Aynen rast e Seyda. Û inşallah Xwedê Teala wê li ometa Muhammed gişî were keremê ku ew hevalên ne rê de jî ew ê werin ser riya rast peyê min min vanan e û ez belkî hûn tu hinke hevalê din jî bigire ez dema wan jî negirim wan dibêjin şeva te bimîne xweş em destê te maç dikin. Estağfurullah, estağfurullah Xwedê ji te razî bê. Ser çavê min re. Oxir bê. Oxir bê hevalê hozan jî mala wî ava me wî oxir kin. Erê hevalê Enes. Bila kerem kê hevalê Enes. Em bi rêzê pê dikevin ê ku qemera şandiya me qebûl dikin. Hevalê Enes min qemera ji te re şand. Hevalê Enes çima nayê? Hevalê Enes pêşna te nayê. Em ê yekî dî bixwazin. Hevalê Ferman. Ferman bila kerem kê. Hevalê Ferman. Hevalê Ferman. Şevbaş xelê seyda. Ser çavan û selam. Çawayî tu baş î? Sabê tu çawanî? Sabê Xwedê ji te razî be. Tu ji ku dirî? Gundê Çinarê. Ser çavan ehlen we sehlen. Sabê Xwedê ji te razî be. Kerem ka pirsê te hene? Wala pirskî me keskek me nexweş e. Nexweşiya leusemiyê. Xwedê Teala selametiyê şîfayê jê re bişênê û xêra we qebûl bike Xwedê sebrê bidê we û pê Saxî Xwedê ji te razî be. navê dikin Xwedê Teala sebrê selametiyê bidê înşallah. Kerem ka tu sekinî. Çima tu sekinê pirsê te hebin kerem ka. Îja di Quranê de ayet hene ku ji bo şîfayê bibîn. Wala zanê her ayeta Quranê gum hub. Min got di Quranê de Tu kîjan ayeta Quranê Di Quranê de ayet hene ji bo zêr bidin xwe. Ya hema kîjan ayetê, hema kîjan ayeta Quranê. Kîjan ayeta Quranê tu bixwînî înşallah Xwe Teala wê bike şîfa. Got bixwazî wê Xwe Teala şîfayê çêkî. Ferq nake. Kîjan ayetê ayet bê ferq nake. Ama carê bila li mala we dengê Quranê werê bila ne dengê muzîkê û şerqiya bila werê. Bila dengê Quranê guhdarî bike ji xwe re di telefonê de te televizyonê de ser înternetê bila carê Quran dengê Quranê werê. Ê xwendevan hebin bila carcarna li serê Quranê bixwînin. Şîfa ji cem Allah Teala ye, Xwedê Teala reh yanî li ba wî hesanî ye, rehet e ku şîfayê bidê erê. İnşallah inşallah. Tamam sağ ol. Ê de baş e, ser çavê min re hatî, Xwedê selametiyê bidê û şîfayê bidê inşallah. Amanê ferman, oxir bê. Sağ ol. Hevalê Şêro 47. Xwedê ji te razî be. Xatirê te. Oxir bê. Avê hevalê me dî çima nayê? Hevalê Rodî. Bila kerem kê. Rodî. Hevalê Rodî. Hevalê Rodî pêşna te nayê. Mesela hevalê Rodî çima qemera te nabe bê? Serhat, hevalê Serhat bila werê. Ya yê hineka çênabin ya. Wala em dişênin jî ez qebûl dikim çênabê. Amalê Serhat ya te jî çênebû. Muhammed. Kabila Muhammed were. Nîşanî, kurik û keçik nîşaniyê hevdû ne. Bi hevdû re xeber bidin, destê xwe bidine hev, bi tenê bimînin haram e guneh e. Çê nabê. Hevalê Muhammed Muqemera Şiyan. Ya te jî çênebû. Zinaro. Kabila zinaro werê. Seyda selam aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ehlen ve sehlen. Xeyratî. Ez çavê ez çavê te maç dikim sabê Xwedê ji te razî bê. Tu çawê Seyda tu rehet inşallah. Ya sabê Xwedê ji te razî bê. Hûn çawan in? Baş. Seyda jî ez wallah başim sabê ez Almanya bi te diştanim. Ser çava re ehlen ve sehlen. Ey sabê ez Kurdê Rojava me. Ser çava ehlen ve sehlen. Ey sabê Ka çi ne çi nerîna te heye ser Kurdê Rojava çi tu çi Ya dibêjî? vêga zanê li Kurdê kudê ferq nake. Kurd halê hazir zimanê wa Bêxweyî ya. Kurd ji xwe ê xerî ê ne kurd ji xwe li zimanê me nabine xweyî. Em bi xwe jî li zimanê xwe nabine xweyî. Ya û ji xwe dinya dewletê Rojhilata Navîn li zimanê me nabine xwedî. Em bi xwe jî li ziman em çima li zimanê xwe nabine xweyî. Ya wan e tu di mala xwe de tu bi zarokê xwe re tu bi kurdî xeber bidê. Qey tu nikarî bi kurdî xeber bida. Jin û mêr di malê de ma qey bi hevdû re nikarin bi kurdî xeber bidin. Tu dimêzênê zehfê miletê me ya û ê li Ewropayê bin, ê li Vedre li bajarê Banî bin ya û di nav Tirka de bin, di nav Ereba de bin, li Ewropayê bin ya û zarokê wa bi kurdî nizanin ya. Here were navê te çi ye, çawanî baş î û xilas. Ava dîsê kelîma. Zanin û xilas. Çawanî baş î, navê te çi ye? Here were derî bigire derî. Ev kurdî nayê hesêbê. Ev çênabê. Divê ku em zarokê xwe hînî kurdî bikin. Erê. Yanî miletek, hebûna miletekî bi çi ya? Bi zimanê wî ya. Wextê ku em zimanê xwe winda bikin, êdî milet jî em ê winda bibin. A, divê ku ewil em zimanê xwe xweyî derkevin û xilas. Erê, erê. Dibê Heval ne min e fila hene em bi hev re digerin ma çawa ye? Yaw tişt nabê tu karê pê re hevaltiyê bikê lê belê heya te jê hebê tişta helal bi te heram nekin û tişta heram bi te helal nekin. Kerem ka. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Merhaba serçava ehlen ve sehlen. Melek. Tu bi hinekî dir diştexilî Seyda. Xwedê dengê te gelekî Azê ha niha di weşana Dengê te du cara du cara tê. Min hat ez cevabê jî didim qusirê nemêsênem. Erê yani ez di weşana zindî de kerem kam. Erê. Eh. Xwedê ji te razî bê. Xwedê ji te razî bê. Wala hazê Xwedê Seyda ev ev teqrîben ev belkî sê heyvê min e ez zindî dema wa te re diştexilim. Îdî Payre inşallah em karin dîsa dewam kin. Xwedê xêra te qebûl ke. Hevalê Zinar û gelî temaşevanan qusûrê nemêsênin min telefonê xeber da. Kerem ka hevalê Zinar pirsê te wekî dî hene? Xwedê Seyda Pirsê te hene? A a pirsêm Seyda Xwedê min got gelek Kurdê malva da hene yê jinê xwe berde yê çikiyê divexwin Ê tiştê zinayê dikin, tişta dikin, a tu çi dibêjî? Vera navê me Musliman a lê hal û hereketê me, rabûn û rûniştinê me nê Îslamê ne. Navê me Musliman a lê hal û hereketê me ê xeyrî Îslamê ne. Hal û hereketê kafiran a. Di Îslamê de zina tune ya, îçkî tune ya, qumar tune ya, rûtbûn tune ya. Di Îslamê de zulm nîna, di Îslamê de neheqî tune. Mixabin navê me Musliman a lê ev qat tiştê ku Îslam haram û qedexe kiriya Di me de peyde dibin. Erê. E de baş e hevalê Zinar e, tişne nî got bêjê. Xwedê ez gelekî kêfxweş bûm ev ter ev ter ştexilîm. Saet xweş. Çavara ehlen ve sehlen. Menê. Em ê rê bidine hevala. Ser çavara. Saet xweş. Mala tava. Xwedê ji te razî bê. Barakallah fîk. Teqebbel Allah. Ser çavan re Xwedê ji te razî be. Hamezena ev jî helbesta. Belê. Gelê temaşevanan. Ev hevalek Me qemera jê re şiyand. Hevalê Hisên. Meyar. Hevalê Meyar Hisên. Ez bawer im ew jî yekî dengbêj û hunermend e. Hozanek e. Şerqî bi wî re jî tembûreka xuya dike. Hevalê Meyar Hisên. Mêvanê me Kerem ka. Hevalê Meyar Husên pirsgirêk di telefona te de heye çênabê. Hevalê Hesen. Hevalê Hesen Kerem ka. Ma kamera ji te re şiyan. Selam aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Bixêr hatî. Seyda em nav xêrê de bî. Şeva te bixêr baş. Xwedê ji te razî bê. Seyda min nava rojê telefonê te kir pirsekî ji te kir. Nayê bîra min ya. Ez. Ew te pirin ji bela wî qasay nebîra te. Îca Seyda el ewa mize dikim li vê derê di yorima de gelek tiştên nexweş te re tê gotinê. Belê, rast e. Tu wa jî efû bik zaten göreva te ew yanî ger tu wisa bî eyn bi vî halê bî. Erê wala. Ez ez pir cûya we de erê tiştên nexweş dibên tu û efû kî wa bidî xatirê cahîlbûna wa çunkî nezan in. Erê na. Kêfa min ji te re pir tê û Xwedê ji te hez bike înşallah. Xwedê ji te razî bê. Ji me tev de razî bê. Seyda. Eyn seydayê min bi aviya wê xwe dewam bike rastî xweş e te eyn te her tiştê te li cî ye û tu di cî de dibêyî. Ne xwe tala me tev de muhafaza. Îja ana Xwedê ji te razî be seyda. Ez pir serê te neyşinim seyda. Kerem ke. Îjar îro tiştekî di merû de hebe yek ji merû re bibêje gere merû wî tişta xwe qebûl bike. Rast e. Eyn Ana ez li sazê E seydayê me. E li sazê dixim lê feqetay saz heram e. Xwazika min nekira. E tu diber wê Yani gere me nebê Min got tu diber wê sazê de tu çi dibêjî? Gere merû nebê helal e. Na na min got tu çi helbesta dibêjî? Yani tu çi gotina dibere? E nabêj e nabêjim ez sazvan ninim. Ama Na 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 ez ne sazvan im. Ez tembûr membûrê tiştê wer qulanmiş nakim. Tu baş dikî aferin. Na na ez makîne qulanmiş dikim îş makînesi qulanmiş dikim. Erê baş e. Îca ew qredî mesela qrediyê tam ji me re ew nebû. Yanî gelek jê me pirsîn dibin na. Xezûrê min bi xwe jî meley. Ana mana qredî çi ye? Tu çê pera ji banqê distênê bi deyn. Mana wê ew a. Na xêr seyda. Qertê didin min. Erê wextê ku tu çê markêtekê tu çê petrolekê mesela te bi 100 milyonî tişt kirîna tu qertê xwe lê didê. Belê. Belê. Tamam. Belê. Ê tu perê xwe di wextê wê de tu dirazênê. Erê di wextê de radizim. Şu wextê de radizim pere tê ser. Bistênin gotinê lê faîzê ji te bistênin tu gunehê wê tune ye. Erê. Lê got tu di wextê wê de nerazênê û êdî faîz werê serê êdî tu Ê Seyda Seyda me ji min got ji Seydayê bîna Seydayê xwe pirsîn. Ew jî dibêjin dibê di qredê qartê de du heb ew hene, du heb pazar hene. Ana tu wata derî dibê mesela pêşin û dibê bi teksît. Îca ji bela ku du heb fiyetî hene dibê ne cayîz e. Wala çawa ê na ya wana ev telefon tu pêşin perê min bidê min milyarekê ya û tu bi deyn bidê ez ê bê milyarek û nîv. Tu niha perê min pêşin bide min ev telefon ji te re bi milyarekê. Tu bê na wala bi deyn heta du meha ez ê bê na xwe milyarek û nîvê. Ev ne guneh a. Belê. Ya wê dî wa alimê dî vê qredî qertî. Wala ya baş ew e mo xwe ji wê qrediyê qredî qartî dûr bike. Lewra tu bikê nekê îlla wê cana faîz kevê tê de. Zerar heye. Wextê ku perê te di berîka te de bin tê li gorî perê xwe tê li heyfa xwe lingê xwe dirêj kê. Wextê ku êdî qredî di mohra heye ama mo lê dixê û lê dixê êdî pey re mo dikeve binê deyna de tehlûke heye. Ama ya baş ew e ku qredî qertî mo nebê. Belê Seyda. Ê Seyda Xwedê ji te razî bim. Ewa me min got ez bi te re yekê biştexilem kêfa min ji te re pir tê ji bela wê ez ketime wê. Û Xwedê xêra te qebûl kir Seyda. Ecmeîn ya me tev da. Xwedê ji te razî be ji me re dua bike xêra xwe Seyda û hevalê me jî wana miheqeq di de hene benda te û te wa bigirî canlî yayînê. Bi min xêr û xweşî de Seyda. Ser çava. Ser çava. Havalê Yuzgar. Bila Yuzgar werê. Belê havalê Hesen Oğur bê ji te re. Havalê Yuzgar. Havalê Yuzgar kerem kan. Haval. Dengê te nayê. Havalê Yuzgar çima xeber nadê? Dengê me nayê qey. Hevalê Yuzgar 47 Dengê te nayê. Hevalê Seyfeddîn em ê wî qebûl bikin. Bila hevalê Seyfeddîn werê. Wala em ê bi dorê, em ê bi rêzê werin. Yê ku ewil ji me re şandiya me înşallah teva girin. Gelê temaşevanan. Hevalê Seyfedîn, me kamera ji te re şand. Muhammed bi erebî nivîsandiye Muhammed Qadur. Muhammed Qadir. Bi erebî nivîsandiye Xuda ji te razî bê rehma Xwedê li dê bavê te. Gotiye Seyda her bijî ji te re ve bareke bîk ve bî ilmîk. Xwedê Teala ji te razî bê Allahu yerda ank înşallah Xwedê ji te razî bê. Hevalê Seyfedîn dengê te nayê tu xuya nakê ema kamera ji te re şiyan tu qebûl nakê. Amê vî hevalê dî qebûl kin. Kerem ka. Selam aleykum. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seydayê min tu çawan î tu baş î inşallah. Xwedê şad hûn çawan û baş in inşallah. Sax bî ser seyê min Seyda. Ez ji Ciziya Botan im. Ser çava ez Meskenê Kurda. ez jî Xelîla Torê ma, ez jî Torî ma. Kerem ka. Ser çava Seyda. Ser çavnê Seyda ez ê pirskeya min ji te heye Seyda. Çava fermo kerem ka. Niha kê keçika vala min dane. Yê nîşanlî bê. Erê. Vêca bütça min tune. Dibê we min biravêne. Erê. Ka ez çi bikim ka min fikir kî bide min Seyda. Nabe qet'iyen. Qet'iyen çê nabe. Te fêm kir heram û guneh. Hera heke te bavê wê te qayîl kir, bavê wê û diya wê te qayîl kir, te wa qane kir xweşik bixwaza. Yaw çê nabe ana dane yekî, dane yekî nî yekî dîre nîşanî kirina. Yanî ê çima nîşanî kirina? Ma te çi xwest? Ê tu çi ku dê tu xuya nakî, tu li ku dê yî? Te çima xwe winda kir? Nay. Genco hevalê Genco kerem ka. Ya mezina pirsa xwe kir û xuya nekir. Ya çê nabe. Tu bi wê keçikê re tu çima radibê û rûdinê? Wekî ku ew keçik te re xeber dê çima naxwe bi yekî dî re nîşanî ye? Te çiwa xwestiye? Na. Naxwazin. Salekê du salan li mektebê li vir û îş û dera dinê wê bi hev re gerin xeber din. Ê êdî çê nebû. Ya dibê bûke li hespê ya lê kes nizanê nesîbê kê ya. Tamam. İsmaîl. Kerem ke hevalê İsmaîl. Kêr nayê, revandin kêr nayê. Hevalê wê îşî ser çavar e. Çawa Seyda? Herata xêr. Berekatû. Seyda merhaba ji te re. Merhaba ser çavan e wesalen kerem kin hûn ji ku derê ne? Em ji Nisêbînê ne Seyda çawa yî tu baş î? Ser çavan ehlen wesalen hûn jî torî ne. Ehlen wesalen erê wela em jî torî ne. Ê baş e baş e. Seyda min goze pirseke ji te kim. Ê de kerem kin fermo. Seyda weke niha ez ê bêjim pîreka me zêrê wê nake pê ve niha me bêjin şixulê nîv kîlwî. Erê. Û du sal sê sala pê ve ne weke wana zika lê dikeve lê nake. Yaw zêrê go pîrek bi xwe ve bike zekat lê nakeve. Li di mezhebê me de lê nakeve lê di mezhebê henîfiya de lê dikeve. Ya baş ew e ku em bidin zekatê bidin. Lê wextê ku bi xwe ve neke hilênê dênê ba zêrker bê ez ê xanîkî erebekê filanekê îş û karekî em ê pê kin û bi xwe ve neke hilênê ew zekat lê dikeve. Êdî ya baş ew em zekatê bidin. Ana nîv kêlo zehf a. Yanî li gorî normal adetê em ê bi 300 gram 250 300 gramî bi xwe ve bike normal e. Lê êdî nîv kêlo felan nîv kêlo zehf a. Zekat lê dikeve. Erê erê. Ê rehmetê bavê te Seyda. Xwedê rehetiyê bidê te. Xwedê ji razî bê ser çavare. Me bişopênin. Seyda ev me gozê çi ya min got hingî ev nexweşiya ev korona ev korona hingî zêde bû min got me ayet nebe dever nada. Xwedê zanê ev êşa korona bi serê min nakeve. Qet'iyen ev ê lêstokek fi'lin di nava vî îşî de hene. Xwedê ev êşa koronayê bi serê min nakeve. Ya dibê korona heye û pîlaje vekirîne. Dibê korona hene û dîskotê bar û pavyonê Antalya, Îzmîrê, Bodrumê, Marmarîsê va deverê pîlaja û zilam û pîrek bi milyona weke heywana rût û tazî di nav hev de. Ka korona? Got korona hebana ha di wir de pere hene. Ji bo ku milet yê derve jî û yê vir jî diçine wê derê û di wa otêla de, di wa pîlaja de, di wa pavyona de pere zehf wê werin dibê korona nîna. Ê ha korona heba Wada nema elbam wada serê min nakeve. Xwedê ev ev êşa korona bi serê min nakeve. Û ev derzî jî bi serê min nakeve. Bi xwedê ez vê derziyê ewle nabim. Ya xwediyê şirketa derziyê ê ku ev aşî derxistiye dibe ez garantiyê nadim. Ya çima tu garantiyê nadî? Ya tu garantiya vê aşiya xwe, vê îlaca xwe dê dibê na wala ez garantiyê nadim. Ha na xwe fêlek tê de heye. Ê de baş e. Çekî dî hûn dibêjin. Ê ser çavê min a Xwedê rehetiyê bidê we û xwedê bidê Ev tembûre bi min re nego ez ez hej vê tembûrê dikim. Ev tembûre bi min re nego ez behsa wê bi neqencî û pîsîtî bikim. Min aniya ya yekî bû min jê stand. Erê na ez tembûrê naxim. Ne min got me heta niha wel min nede hesan. Belê belê. Ê te kêm tê. Ê de baş a de naxwe Xwedê rehetiyê bidê wan. Ahlen ve sahlen. Erê erê. Ev kanî hevalê Mustafa. Ka bila ev diyar. Ev vî diyar ye Mustêne. Hevalê diyar. Merhaba Seyda, te ez nas kirim. Ma wala kusur nemezim tu nas nekiriya. Wala te ez jî bîr kirim. Ka ma carekî dî jî te hatibûyî weşana min. E tu xweşanî min nakî. Ez gelek car hatim. Wala nayê bîra min. Kusur nemezim. Nayê bîra min. Hema ez wilo xwe hat bicarniyê de tu pirsa min nîne. Wa hema wilo silafekê tu bidê min. Erê Xwedê. Me te nego selamu aleykum jî. Esselamu aleykum. Wa aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn çi îş û karî dikin? Em xwarinê dixwin, navê çi kin? Na na yanî îşê we çi ya? Her kes xwarinê dixwe, em jî xwarinê dixwin. Yani min got Petrolê ne, petrolê ne. Ê? Em petrolê dina. Ha hûn petrolê ne. Erê erê. Demê zêde te behsa petrolê kir, ez ê li ser petrolê xeber bidim. De tenha xeber da careke dî xeber bide. Na min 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 got çi? Te niza te behsa tişna kir bîzna mî de bîra min çi walla. Sekina. Behsa petrolê. Ana xwediyê wê petrolê. Heta wê petrolê neqil dike tênê wê de wê îstasyonê. Xwediyê wê heqekî dixwaze ne wilo mesela dibê lître bi 7 milyona. Lîtra benzînê. Ew refîna ku derxistiya ew jî heqekî dixwaze. Heta ku tê dawiya dawî tê cem wan wî jî heqekî dixwazin. Û mêdena xwediyê wê petrolê, xwediyê wê refînê ew petrol îcad nekiriya. Heqê derxistina xwe heta ku derdixê refîne dike tênê wê derê lîtra 7 milyona dixwaze newlo. Ta ku ew meze petrol ya Allah Teala yê binê erdê de Xwedê Teala ji me re çêkiriya. Mezene xwediyê refînê heqê xwe dixwaze. Xwediyê wê benzinlikê wê petrolê Xwedê dixwaze. Yani gelo ma Xwedê ji Teala jî heqê wan nimetê xwe naxwaze. Got ew benzîn, ew petrol, ew mazot, ew doxalgaz got me çêkiribana, got wî însanî çêkiribana, wê êdî lître ne bi heft milyona bana, lître wê bi 8 milyona bana. Wallah rast e, rast e eynî wilo. Ê got îstasyonê, xwediyê îstasyonê heqê xwe jê distênê, em heqê wî dinê da, lê heqê Allah Teala Heta petrol û mazotê dêne heqê xwe distênê. çêkiriya. Û dîsa ew sontaja ku em derdixin ew sontaj dîsa nîmetê Xwedê ya. Ew demir, ew hesin, ew borî dîsa hemû malzeme malzemê Allah Teala na. Xwedê ew maden dane me newlo. Got Xwedê Teala ew aqil, ew fikir, ew çav û ew dest nedabane me, me nikarîbû wê petrolê ji xwe re derxê. Ê yaw ma Xwedê Teala jî heqê wan naxwazê. Belê heqê wê çi ya? Got em ji Allah Teala re îbadet bikin. Qanûna wî. Fırsatı çabuk abicim. Erê. Seyda Müslümanek mesela ez Müslümanım elhamdülillah. Ez karim Ezidî kêre bizewcim. Ha, zilamekî Müslüman bi pîreke Êzîdî re, mecûsî re, komûnîst, ateîst, layîqliq, demokrat, sosyalîst re nikarê bizewcê. Müslüman be Müslüman. Tê nabe. Ancak Müslüman bibe, ew keçika Êzîdî, mecûsî, komûnîst, ateîst, Müslüman bibe, tu karê pê re bizewcê. Ha. Lê keçika ku filah û Yehûdî bê, keça ku filah û Yehûdî bê mo kare pê re bizewicê. Lê bi şertê ku baweriya wê bi yek îlahî hebê. Wetê ku bê Îsa jî kurê Xwedê ye ana filahê niha hemû dibê Îsa kurê Xwedê ye dibê ew jî Xweda ye dibê Meryem Xweda ye. Hayê wetê ku wilo bêjê mo nikare bi wê re jî bizewicê. Lewra ew dibine muşrik. Şirîka ji Allah re çêdikê. Ew hingî tu nikarê pê re bizewicê. Fillahê ku sê îlaha qebûl bikin, fillah, xiristiyanê ku sê îlaha qebûl bikin û ji xwe ê niha jî hemû wilo qebûl dikin, ew zewac bi wan re çênabe. Rast e Seyda. Anê. Ê de bak ser çavan hatin. Oğur be şebaş. Oğur be ehlen ve sehlen ser çavan. Hevalê Mustafa. Mustafa bila kerem kê. Wala ez bi xwe tewsiye naşî bibe. Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Evet, çawan ya be? Başın canı sağ ol. Hûn çawanin? Em başin. Ez xelkê Rojava me, ji Efrînê me. Çawanin ve sehlen. Mustafa. Eke ji pirsi keşta bikim. Erê kerem ke fermo pirsa xwe bike. Niha hev sewacê şerî çê dibe. Çima li nav Mislimanê tenê çê dibe? Nav nav Yahudiya nav gawira li derekê çê nabe sadece li cem nav Mislimana çê dibe. Çima xêr we dibe? Başa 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 min pirsa te fêm kir. Baş e ne? Erê erê pirsa te baş e qenca xweş e em ê bersiv bidin înşallah teala. Vêga te got şer nav Mislimana de heye. Musliman kanî Musliman? Musliman ne Muslimanî kî? Ev dewletên Rojhilata Navîn ma qey Musliman in? Ka çî me weke Îslamê ya? Ya ku em weke Îslamê bana bi rastî jî em heqîqî bi rastî jî Musliman bana ev şer di nav me de çê nedibû. Me zulm li hevdû nedikir. Wî dî wextê ku em ê ji hev re qenc bana me zulm û neheqî li hevdû nekiribana ez û tu em birayê hev in em di malê de em pev diçin ez û tu birayê hev î di malê de ne ji dê û bav in wextê ku di malê de ez û tu pev çûn ez û tu ne yek bin êdî cîranê me ê li derva rehet rehet karin werin mala ma karin werin êdî em musliman rojhilata navîn wextê ku bi rastî em bi dînê xwe ve girêdayî bana Bi rastî jî em Misliman bana, em ê ne bi dewletê Ewropayê ve bana, em ê ne di binê Umemil Mutehîde bana ma, em ê ne di binê NATO û Birleşmiş Milletler Umemil Mutehîde Ewropayê wa de bana. Me qanûn û nîzamê Ewropayê laîqliq, ilmanî, demokrasî, komunîzm, şiyûî, kapîtalîzm, sosyalîzm wextê ku me neanîbana nav xwe de û me weke îslamê hereket kiribana, rêya kafira di nav me de nedivebû û zulm û neheqî di nav me de çênedibû. Îdî me dev ji îslamê qeriya. Qanûna Allah Teala di nav me de ne hakim a. Me dev ji qanûna Xwedê qera, îdî Xwedê Teala em bi xwe bi xwe berî hevdû dan û kafir jî kafirê Ewropayê musaletî ser me kirin. Erê kafirê Ewropayê di nav xwe de şer û pevçûnkê çênakin, lê tên di nav me de şer û pevçûnka Îdî me bi xwe bi xwe me diberdine hev. Îdî Xwe Teala me bi destê me û bi destê wa kafira me ceza dike. Bela me ji ber lingê me da. Ji bo ku me qanûna Tamam niha. Ana di kêjan dewletê Rojhilata Navîn de Quran hakim a? Di yekê de jî ne hakim a. Di yek dewleta Rojhilata Navîn de dewletê ku navê wan dibe dewletê Îslamê ne, yek qanûna wan jî dustûra wan ne dustûra Îslamê ya. Hemî dustûra Ewropayê ye, laîqliq, ilmanî, demokrasî, komunîzm, sosyalîzm. Tamam ez tiştekî bêjim ji te re. Na îro îro ez însan im, Xwedê aqil dayî min, tamam. Erê. Îro ez însan im, Xwedê aqil dayî min. Ku tu were tiştekî şaş min re bêjî gerek ez nekim. Erê. Çima Misliman gil wan dikin, îşê nerin dikin, bajara xwe re dikin. Ev e. Ana, got Misliman heqîqî bi vê Quranê ve girêdayî bana, ev Quran dibêje, La tettexîzul yehuda wen nesara ewliyaa, ba'zuhum ewliyau ba'zin. Xwe Teala me hişyar kiriye di vê Quranê de. Gotiye Yehûdiya û filah ji xwe re nekine serok û mezin û rêveber. Ê me biya vê Quranê me nekir. Me biya wê nekir, me serok, me kine serok û mezinê xwe û me em ketine binê natwa wa û qanûnê wa de, îdî Xwe Teala jî me ceza dike. Ê me biya vê Quranê me nekir, ê em me biya wê nekir. Ana ereba ta. Mesela tu di di rê de cadê de tu erebê seyara xwe tajî wê li wê derê fetlonekek. Ew çi navê wan hûn dibê fetlonek. Firk firk. Fetlonekek hate pêş. Firk tamam. Divê got sureta wê sureta wê tu kêm bibê tu bênê ji 150 tu bênê çilî. Wate got tu nênê çilî tu li ser sureta 150 hî ser wê xizê tu dewam bikê wê çi bê ereba te wê biqulibê seyara te wê biqulibê û tê qeza bikê. Newle wê teqle bavêjê. Ê te biya wê nekir. Ê me jî me biya wê Quranê me nekir îdî Xwe Teala ev bela tênê serê me. Welen terza ankel yehudu welen nasara heta tetebi'a milletehum. Wela tettexizul kafirine ewliyaa. La tettexizul yehuda wen nasara ewliyaa ba'zuhum ewliyau ba'zin. Ve men yetewellehum minhum fe innehu minhum. Kî ji we van kafira bike serok û mezinê Şêx telîfonek ji min re hat. Telîfonek ji min re hat dengê te sê çar cara tekrar dibe. Xwe oxir bê bi xatirê ta. Şev bimîne xweş, saeta te xweş. Ehlen we sehlen. İnşallah em carek din derkevin. Mesela ya em ne dewletê İslamê ne. Dewletê İslamê nînin. Musliman em bi dînê xwe bi niha girêdayîne. Nabê me bi tenê Musliman in xilas. Anê. Amanê Şahîn bila kerem kê. Amanê Şahîn. Ya mêzêna dibê em ê ji xeyrî îslamê ji va dînê dî re jî saygiyê bigirin. Ya çilo em ê saygiyê bigirin ya? Dînê ku ji îslamê re saygiyê neke, helalê Xwedê heram bike, heramê Xwedê helal bike, em ê çilo jê re saygiyê bikin? Ê de naxwe neyarekî te heye jê re saygiyê bike. Neyarê te ye, çavê wî li kuştina te ya, jê re saygiyê bike. Çê dibe? Dewlet bila ji neyarê xwe re bila saygiyê bike. Dewlet dibe filan kes orguta hat bê neyarê min e teror e. Çima dewlet jê re saygiyê nake? Ya yê ku neyartiyê bi dînê Allah re jî bikin, qanûna Xwedê, pêxemberê Xwedê qebûl nekin, li hember Xwedê rabin, ew dibine kafir û muşrik. Yê ku ji qanûna Xwedê re saygiyê neke em ê çilo jê re saygiyê bikin? Ha. Avalê Muhammed. Bila kerem ki avalê Muhammed. Avalê Muhammed. Selamu aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xalo şev baş çawa tu başî? Çavar ehlen ve sehlen baş xweş tadin çawan. Elhamdülillah. Rahmet babete xalo ez ê pirsekê ji te kim. Du pirs em hene aslında. Belê kerem kan. Xalo te dît ev e, hadîs heye dibêje dibê wala e, Peygamber aleyhisselam e, İstanbul'u fetheden komutanı müjdelemiştir. O komutan ne güzel bir komutandır. Bavê me bavê min jekî alîm e. Bavê me dibe ev hadîs hadîseke zeyîf e. Rast. Uydurma ya. Yani Dibe pênceh pênceh hadîse bê dibe sed hadîse bê sed hadîs pênceh şê derû e. Pênceh şê Wilo nîne. Na rast e. Na ne wilo ye. Hadîsê vir û deraw ji xwe ji wan re nayê gotin hedîs. Ew hedîsê wilo kîjan pêxember gotiye kîjan negotiye alimê îslamê beriya nav 1400 salî di zemanê Buxarî, Muslim û eshabiya de hatine veqetandin. Hedîsê rast û nerast cev hatine veqetandin. Kîjan hedîs bêbextî li pêxember hatiye kirin li ser navê wî bi vira gotibin ji xwe hingî veqetandina. Êdî mêzêna ew hedîsa ku behsa fetha Stenbolê jî dike em nabê îlla behsa ê ka pirsa xwe xilas ke ez pey re cewabê bidim. Ê êdî. Xalo Xalo niha ke her kes Fatîh Sultan Mehmet yakıştırmışî vê hadîsê dike. Fatîh Sultan Mehmet gelek birayê xwe qetil kirine. Erê. Birayê xwe birayê xwe dergûşê de qetil kiriye ji bo îktidarê. Erê. Zaroka Sebîh zaroka masum qetil bike ma Pêxember aleyhisselam yekê halo müjdelemiş dike eceba. Ma garantî di hedîsê de îllah dibêjê ev a. Me ji xwe re Xelkê gotiye behsa vî Fatîhî kiriye na em em Na xalo zaten zaten pirsa min jî ew e. Pirsa min ez bê ma eceba ev e yan de çima ev e yanî mesela Pêxember aleyhisselama çawa zilamekî halo müjdelemiş bike yanî pirsa min jî ya ku serê min de sorî işaretî ev e. Ya vêga dizanê ana Musliman welo bila ew Fatîh jî bê. Ya ana. Welo bila ew Fatîh jî bê temam qetil jî kirbê zina jî kirbê. Yanî însanekî misliman zina kirbê araqê vexwê qumarê bilîzê li mêjnekê rojî negirê bi vî ji dîn dernakevê. Yanî nabê kafir. Qetilek kiriye ane yekî misliman here yekî bikujê îdî dibê kafir nabê kafir lê wextê ku helal bikê qetila wî helal bikê ez bê wela qetila wî helal e hingî ez dibime kafir ji dîn derdikevim lê wextê ku ez normal herim zinayê bikim yan kuştinekê bikim ez helal nekim hingî nabime kafir lê gunehkar dibê ya welew ew jî bê yanî Ew welat ji destê kafira derxist kire welatê îslamê. Eva tiştekî qenc e, tiştekî baş e. Weke ana. Belê. Ana telefona destê te de. Qey eynî weke roja ewil got te ji fabrîqê kirî derketî ma weke wê sifr e. Ereba got ana tu li erebekê siwar dibî ereba te weke roja ewil got ji fabrîqê derketî ma sifr e. Na. Ya belkî cama wê şikestiye hinekî kevn bûye duh modêla kevn e jî hema îşê te dibînê. Erebeke qenc e. Erê ne weke ya lûks roja ewil ji fabrîqê derketiya. Lê dîsa ji tunebûna erebê çêtir e. Ne wilo? Ev ereba ta 20 model jî bê, 20 sal kevn jî bê çêtir e. Ya min ereba min qet tune ya û ya te erebeke te heye a 20 salî ya. Dîsa ereba te ji halê min çêtir e. Êdî em ê wilo bêjin. Û ya di dua garantî em nikarin bêjin îlla ev hedîs li ser vî Fatîhî ya. Belkî behsa hê zemanekî dî ev Stenbol wê careke dî were fetihkirin. Behsa wê fethê belkî dike em nizanin êdî ew Allahu alem Xwedê çêtir zanê. Belê. Û xalo pirseke min ê dî ev ser şehîdbûnê ya. Teyîd ser şehîdbûna cîhad ez pirsim yanî neva şehîdbûnê dî. Çeşît hene. Xalo şehîtlik quralê venakê çawa însan çawa şehîd dibe? Û nihakê mesela anayasa me de her kes nihakê got ji milet dipirsê tu dibê ma şehîtlik çawa yek şehîd bit bek ser û welatê xwe ser namûsa xwe ser şerefa xwe nizanim çi ê aynî qanûn aynî madde Alman anayasasında da var, Rus anayasasında da var. Alman askeri de bugün şehit olduğu zaman devlet şehidi oluyor yani ama İslam şehidi değil zaten bir kere Müslüman değil. Ama Müslümana Müslüman devleti îro hemû mesela özellikle Türkiye mesela xalo ev şehitlik kanunu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra şey Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra anayasaya geçirdiğim. Tamam. Deka tamam. Me fêm kir. Mesela şehîdîtî Xalo ji bîr neke ez tamam bikim. Ne min fêm Mesela îro Lêş bike min got zaman nîne. Heval zehf li benda He min. tamam. Min ji te fêm Tamam. Mesela Ez jî zehf benda te sekinîm xalo. li qusurê ne min. Mesela aniha 15 heb di sirayê de ne, di dorê de ne, li benda me ne. Mesela Belê. Şehîdîtî qavrameke îslamî ye. Rutbeke ku îslamê Belê. Yanî îslamê behsa şehîdbûnê kiriye. Beriya îslamê ti kesî dî, ti miletekî, ti dîn û bawerîkî behsa îslamê, behsa şehîdbûnê nekiriye. Van dewletine Rojhilata Navîn wa jî ji îslamê girt ew şehîdîtî ji xwe re têne ser ziman. Serok û mezinê wa dewleta şehîdîtiyê ji xwe re têne ser ziman. Çiqas ji xwe re bê şehîd jî vir de dera dinê jî Îslamê şert û şirûtinin anîna. Mana şehîd çi ya? Ê go roja qiyametê Xwedê Teala cennetê odulekê diyê da, wî wî dike cenneta xwe da. Razî dibe bê hed û hîsab diçe cennetê. Naxwe heta go bibe şehîd herê cennetê şertê ewil dibe go misliman bê. Wextê go ne misliman bê kîtaba Allah Teala Quranê qanûn qebûl neke, pêxember qebûl neke, îslamê dîn qebûl neke, herê layîqliqê, demokrasiyê, komunîzmê, sosyalîzmiyê ji xwe re dîn û bawerî qebûl bike, ji xwe ji wî re nayê gotin şehîd. Piştî ku bû misliman jî, piştî ku bû misliman jî, wextê ku şerê wî, kuştina wî ne ji bo yê hakimiyeta îslamê bê, ji bo yê normal esebiyetê bê, ji bo tiştekî dînê bê, ji bo nav û dengê dinyayê bê, ji bo mêraniyê bê, ji bo pesnê xelkê bê, ji bo wilo jî werê gotin dîsa nayê gotin şehîd. Şehîd kî ya? Ew ê ku ji bo yê hakimiyeta qanûna Xwedê, ji bo yê ku gotina Xwedê, î'layê kelîmetîllah, Yanî kelîma Xwedê, qanûna Xwedê bi ser hemû gotinê însana bêxê, qanûna Xwedê bikê hakim li ser wê erdê, ji bo wilo şer bikê werê kuştin, ha ew şehîd a. Ji xeynî vê ti kesî dî ne şehîd e û qediya çû. A. Peki xalo xalo ev esker mesela eskerê misliman a mesela dibêje dibe teror örgütü wextê ku va teror örgütü ya dikujin dibine qatîl peki Ez çikava çi ya? Dibêjim. Ya tu çima Tu tu fêm nakî. Ez formulê ji te re dibêjim. Ê got ne ji bo hakimiyeta dînê îslamê were kuştin. Ew ne şehîd e û qediya çû. Çima tu dibê filan kes û bêvan kes? Tê mêzenê ew filan kes û bêvan kesê got tu bi nav dikê. Di vê şertî de mewcûd bê temam e, ne mewcûd bê ne temam e. Îdî tu çi ye mana ku îllah tu dart qulam û zaret kê mana wê çi ye? Ê Ne xalo min fêm kir. Min mirin fêm kir. Şehîdbûn min fêm kir. kê jî bê Peki wextê ku îro musade bika. Musade Ah. bika. Hanê hazir kîjan Ne ji bo ku kîjan orgut û partiyê dünyayê ji bo yê hakimiyeta İslamê şer dikin? Yekê şanî min bika. Xalo ez ji bo ku ez fêm bikim ez dipirsim. Tiştekin hene nînin. Dewleteke dünyayê kîjan dewleta dünyayê ji bo hakimiyeta İslamê şer dike? Ti kes nîne. Ti kes nîne. Kîjan partî û orgutê niha ê bi sîlah li ser dünyayê ji bo hakimiyeta İslamê şer dikin? El Qaîde, Bîn Ladîn. El Qaîde jî nîne, yek jî nîne, virat dikin. Yek jî tune ya. Halê hazir yek jî tune ya. Yek orgutî, yek partî jî îslamî tune ya. Hemû dibê laîqliq, hemû dibê demokrasî, hemû dibê komunîzm, hemû dibê sosyalîzm. Avanê wilo Xalo. îslamê musade bike. Ê ku îslamê dîn Belê. bê laîqliq, bê demokrasî, bê komunîzm, bê sosyalîzm yan di bin kontrola Amerîka û Îsraîlê de bê, di bin kontrola Ewropayê de bê, ew ne îslamî ne, ew werhasilî kelam, ew navê wa çi jî dibê bila bibe ew ne îslamî ne. A. Xalo tu xwe aciz dikî ez newêrim pirsa xwe ji te bikim vê cenihakê wextê ku hat hate kuştin şehîdbûn min fêm kir. Na na min got bes e. Îro ez te bikujim Min got ne ne bes e. xalo ez te bikujim çîka min çi ye mesela. Ya ka bes e. Em meseleke kûr û dûdirêj e bes e. E ne ez ji te dipirsim got tu nebêjim ez ê ji ku pirsim. Min got min ji te re got hê te fêm nekiribê ez hew karim bêjim. Na na miya şehîdbûnê min fêm kir. Îro mesela ez baliyê Ordîkê min mesela ez te dikujim çika min çi ez qatîl im yan ez masûm im ez çi ya? Min fêm nekir. Tên tên eynî nuqtê yaw tu fêm nakê yaw. A ez hew karim bidime Ne fêm. xalo Yaw xilas bes e ez xatirê te. E ta e tamam xalo spas maliya va şev baş. Yaw formuleke şehîdbûnê heye gelî temaşevanan. Formula Îslamê ji şehîda re daniye çi ye? Şehîd awê ku şer bike ji bo wê hakimiyeta dînê Îslamê û qediye çi? Yê ku ne ji bo yê hakimiyeta dînê Îslamê bê jê re nayê gotin şehîdê Îslamê. Ha ew ji xwe re dibêje şehîd. Ya wê komunîst jî tê kuştin dibe ez şehîd im. Komunîst ha Îslamê qebûl nake. Îslamê qebûl nake ha neyartiya Îslamê dike, henekê xwe bi Îslamê dike, zimandirêjayiya Îslamê dike û dibe şehîd im. Yaw şehîdbûnî tiştekî Îslamê ye. Piştî ku tu Îslamê qebûl nake tu çi behsa şehîdbûnê dikî? Yê laîqliq dibê bila dîn eleqa xwe min newênê. Mezet bê dîn bila eleqa xwe min nênê. Ê dîn behsa şehîdbûnê kiriya. Ê laîqliq dibê ez şehîd im. Ê komunîst dibê ez şehîd im. Ê laî ê êzîdî dibê ez şehîd im. Ê sosyalîst dibê ez şehîd im. Ê demokrat dibê ez şehîd im. Ê ateîst dibê ez şehîd im. Ya hûn Îslamê qebûl nakin û hûn behsa şehîdbûna Îslamê dikin. Weke yekî got dewletekê qebûl neke û dibê ez ê bibime qedrwa wê dewletê. Ya wana got tu neyarê dewletekê bê. Dewlet wê te kê qedrwa xwe da? Ê dewlet wê te ênê dîploma, rutbe, qaymeqam, walîtî, qoltixekî, rutbekê, memûrtîkê wê bidê te? Nadê te. Yaw tu neyarê dewletekê bê, dewlet rutba xwe nadê te. Ê yê ku neyarê Allah Teala bê, Allah Teala wê rutba şehîdbûnê nadî de, yanî wê cennetê nadî de. Layiqliq di komunîst, sosyalîst, demokrat û evanê dî îslamê qebûl nakin. Evanê îslamê qebûl nakin û behsa rutba îslamê dikin. Çê nabe evana. Midyat. Bila kerem kîn. Ya mezene. Hinek heval hene yanî Em dikin nakin fêm nake. Ya we ji te re dibêjim dîsa tê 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 ser eynî nuqtê. Dibê ma filan kes çawa ye filan kes çilo ye. Çî cam dike ez bê filan kes û bê van kes. Ez formulê tênim. Ê got binê wê form İslam formulê tênê. Ê got binê wê formulê dibê. Kete binde ê got net binê wê dibê nakeve. Û qediya çû. Belê kerem ke hevalê Midyat. Midyat. Hevalê Midyat pêşna te nayê. Hevalê Şêxmûs ev zû del benda me ye. Hevalê Şêxmûs. Hevalê. Hevalê Şêxmûs jî pêş namînayê. Em ê hevalê Tekîn. Hevalê Tekîn û bila werê. Hevalê Tekîn kerem ka. Selam aleyküm Seyda. Çavar anim ve selam. Ez ji Mûşê me yê pirsekî xweşte bipirsim. Hevalê Mikail tu bi telefonê veke nazê di weşana zindî de mazê çilo telefona te vekim heval. Kerem ka. Seyda Seyda merî goy kelpaj ey goy kelpaj yê kit kar qurban jê yan na. Min fêm nekir. Min go ê heşa ê goy ê goy kelpaj yê ke goy kelpa goy kuşka ê jê bike. Ew kesê dikar qurban şarjê yan na. Ha karê çima nikarê? Hinek dibêjin nikar sewa wî mişte pirsî. Di heft soriyê min ê naje Seyda şte. Destê wî necise wextê ku jêkê ew xwîn pê ve bibe necise gere bi axê carekê bi axê û şeş cara bi avê bişwê. Wextê ku destê xwe paqij bike destê wî necise lê yanî karê heywanekê bigirênê. Seyda li çeşîdê zîna heye ya na zîna sadece jin û mêr her cem hevduan ê nîkahan tine ve. Zinaya çav heye. Zina çav zinayê dike. Wextê ku zilamek bi çavê xwe li pîrekekê mêzênê, pîrekeke rût û tazî yan ew pîrek li zilamekî mêzênê, ew çav zinayê dike. Dest, dest zinayê dike. Wextê ku zilam û pîrek destê xwe bidine hev, merheba filan destê xwe bidine hev, weke dawet û govenda de yan wekî dî wextê ku çine mêvandariyê merhebayê dine hev zilam û pîrek, ev zinaya bi dest e. Zinaya bi çav heya, ebû dido. Zinaya bi ziman, yanî zilamek bi pîrekekê re xeber bidê, pîrek bi wî zilamî re xeber bidê, ew bi zimanê xwe zina kirin. Zinaya bi guh, wextê ku guhê xwe lê guhdarî dike, zilam li wê pîrekê re xeber didê û guhdarî dike, zinaya guh. Gava zina bi çav çêbû, zinaya bi dest çêbû, zinaya bi ziman çêbû, zinaya bi guh çêbû, êdî talî talî zinaya cinsî jî, ewret, êdî ewret jî ya wê kê yan wê nekê. Lê êdî lomanê Rebê Alemê dibê nêzîkî zinayê nebin. Yanî wextê ku te bi çavê xwe zina kir, te bi destê xwe zina kir, te bi zimanê xwe, bi guhê xwe te zina kir, hindo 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 êdî zinaya cinsî jî wê çêbibe. Fêm bû? Seyda Seyda li pirsa min neşte ya. Ê ê mesela ji zînay bireve, ji zînay bireve awa erotik video video heye, sanal video heye. Bi xwe bi îsteya xwe her bibe cinûbet. A gunê viya heye yan na? Bona ji zînay bireve. Vêga zilamek xwe bi xwe bileyîzê bi ez ê xwe cenabet kim, xwe meniyê ji xwe derxim, ew jî guneh e. Ya ji bo ku ji zinayê birevê Ne got xwe bi destê xwe xwe vala kê xwe bileyzê. Yaw bila li pîrekê rot û tazî nemêzênê. Di televîzyonê de di telefonê de bila li pîrekê rot û tazî ne bila nemêzêne ev di do. Bila bi keçika re xeber nedê, masajê neşênê, filan nekê û bila xwe dûrî wa bikê, ava wê ji zinayê birevê. Ê wextê ku hero li telefonê de di televîzyonê de li wa dîzî fîlîmê fehş û çepel mêzênê û bi wa keçik û pîreka re diyalogê bikê û xeber bidê û telefonê û masaja û filana bêhvana ê wê çi bê? Ê wê zina jî çêbê. Ha. Xwedê ji te razî be Seyda. Saeta de em hîn bû Xwedê ji te razî be çava te bîn û xweş. Amîn pirsê te zaf xweş bûn mala te ava. Oxir bê ser çava re. Ser çava ser çava. Ahlen û sehlen oxir bê. Neze pirsê wî zaf xweş bûn. Erê hevalê Turan. Oxir bê ji te re. Ana yekî dinê ye. Mezina. Leyîstina bi xwe bi xwe gozina bi xwe bileyîzê heram e guneh e û zerar jî jê çêdibe, nexweşî jî jê çêdibe. Gelek pirsgirêk pey re di navbera jin û mêr de derdikevin. Kêr nayê. Ji boî ku newê wî haletî dibê ku xwe ji pîreka dûr bikê. Li li va TikToka li va pîrekê rot û tazî bila nemêzênê. Di va dîzî fîlîmê fehş û çepal bila nemêzênê. Li va li sûka li devera li çarşiya li va pîrekê rot û tazî bila nemêzênê ava wê zinayê muhafaze bê. Û qediya çû. Çima ev heval nayê? Hevalê Turan. Weysî. Hevalê Weysî bila werî. Van moderatorê me ser çavara ehlen ve selam selam xusûsî taybetî bidine wan moderatorê me. Ê got niha min xuya dikin Ferhat li vê dê xuya dike. Selam aleyküm Xalid Seyda. Qebûl kir. Moderatorê Belê min Xalid Seyda. Zeynep jî li va dira xuya dikir. Beriya niha Xwedê jê razî bî. Xwedê ji we tev de razî bî. Belê Kerem Gabarê Weysî fermo. Dengê min tê Xalid Seyda. Belê tê Kerem ka. Xalid Seyda ez sorîkî miştehî dengê te nayê min. Dengê te nayê min. Belê Kerem ka Kerem ka dengê te tê. Dengê te nayê. Ê ya çi bikim ava dengê min ava. Çawa? Dengê min nayê ji pirsgirêk ji te. Dengê te nayê Xalid Seyda. Ka naya çi bikim? Dengê te nayê ya. Ya naya çi bikim îdî? Ez vazê xeber didim. Dengê min dihate hemû kesî nayê te ê naxwe pirsgirêk ji te ya. Hevalê Weysî deng nayê te pirsgirêk ne ji min e. Pirsgirêk ji telefona te ya. Hevalê Mikaîl sebir bike wê dor werê te. Hevalê Mikaîl sebir bike. Deng newê ka çi bikim gelî temaşevanan. Tulîn xanimê dibê min bike moderator. Baş e ser çava got her tim li me temaşe bikê. Tulîn xanim em ê te kine moderator. Dibê got her tim li me guhdarî bikê. Ava me te kirî moderator xanim. Tulîn xanim. Ev heval çima nayê? Ava yekî dî. 21 Zerdest. Melo çima navê xwe kiriye Zerdest? Min qemera ji te re şiyand. Belê hevalekî hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam ji me re nivîsandiye mala wî ava anî bîra me gotiye her benu Adem îlla behrawiyê zinayê li ser hatiye nivîsandin. Yanî zinaya yan bi çav yan bi dest îlla wê kê yanî îdî Xwedê Teala me ji zinaya mezin muhafaza bike înşallah. Çima bi çênabe? Fexreddîn Ferhat Hevalê Ferhat Hevalê Ferhat bila kerem kê. Ferhat. Hevalê Ferhat kerem ka. Fermo. Selamu aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ya pirseka min te heye Seyda. Kerem ka. Ev krîterê di Müslümantiyê de krîterê şehîdiyê çi ne? Dikarî ji me re şîrove bikî bi xêra miriyê xwe. O, ha beriya niha te 5 deqa 10 deqa min û yekî li ser vê mijarê dîsa ji min pirsî min bersiv da ma te li me guhdarî nekir. Belê min te guhdarî kir lê berê te hinkî nepejland. Te kurt birî ji ber wî ez hinkî tatmîn nebû ez dixwazim hinkî bipejlînî Seyda. Min got min kire taraf. Ha kerem ke Seyda. Min got min kire taraf taraf. Ê na na te tiştî got kî binê Ya got hê te fêm nekiribê. Tamam min got misade bike. Ne min fêm kir kekê Seyda min fêm kir. Ez dixwazim tu hinkî bipejlînî mesela krîterê şehîdiyê çi ye yanî li ser çi meriv şehîd dibe ser çi şehîd nabe. Tamam misade bike tamam. Dîdî misade Hesêna misade bike ez bêjim. Şertê bê Müslüman bê. Müslüman yani heqîqî Müslüman bê. Yani Allah Teala dînê Allah Teala İslamê qebûl bike, Muhammed pêxember qebûl bike û vê Qur'anê anayasa Allahumma salli ala vê anayasaya İslamê qebûl bike. Şertê ewil divê ku Müslüman bê. Yani İslamê dîn qebûl bike, layıqlıqê qebûl neke, demokrasiyê qebûl neke, komünîzmê qebûl neke, sosyalîzmiyê qebûl neke, êzîdiyê, mecûsîtiyê, hîndûîzmê, şîntoîzmê ji xeyrî İslamê pê ve ti dînî dî gere dîn qebûl neke. Ev yek. Şertê ewil divê ku ev e. Piştî ku ev şert li cih bû, divê ku şerê wî, pevçûnka wî ji bo yê hakimiyeta vê qanûnê bê. Gava ne ji bo vê ez şer bikim, ez ji bo nav û dengê dinyayê ez werim, ez bi kafira re şer bikim, ji bo nav û dengê dinyayê, ez ji bo yî pesnê xelkê bê, ji bo yî xenîme mal bi dest bêxim, yan ji bo yî ku xelk pesnê min bidin, mêraniyê, esebiyetê ez şer bikim, hingî nabime şehîd û qediya çû. Belê. Ez mesela Müslüman im û ê qarşî min jî Müslüman e. Malekî min bi zorê û bi zilmê dest datîne serê. Dema ku el ser vî malî ez qebûl nekim û ew însan min bikuje veya ez ew însan min bikuje merteba min çi ye? Tamam firsata xweş e. Êdî ji xeynî va şehîdbûnê, şehîdbûna di merteba şehîda de, di fedla şehîda de heye. Piştî ku mislimanek bê, zulmen di ber malê xwe de, di ber namûsa xwe de were kuştin. Zulmen a tê malê te ji te distêne, bi dest bavêj me namûsa te û tu jî tu were kuştin di ber de, hingî tu mezlûm î, tu şehîd î, xêreke şehîdbûnê ji te re heye. Te fêm kir? Her bijî, her bijî Seyda. Musade bike. Di ber malê xwe de yan di ber namûsa xwe de yek zalimek hatiye dest avêje jina wî, keça wî û ew jî pê re şer bike heta were kuştin. Yan dest dêne ser malê wî û şer bike heta ku were kuştin. Hingî ew jî şehîd e. Di xêra şehîdbûnê jê re heye. Te fêm kir ev yek. Yan jî însanekî ku Di avekê de bixeniqê, di agirekî de bişewtê, xanîkek pê de werê xwarê, yan di li xurbetê bimirê, yan pîrekeke ku di ber wîladetê de wextê ku pîrek zaroka xwe diwelidênê, di ber halê xwe de bimirê, avanê wilo jî di fedla şehîda de ne. Fêm bûyî dî? Mala mala te ava. Pekî Seyda ez ê bikarim pirseke ji te bikim. Bêja. Ew însanê ku li rizqê xwe mesela bimîne heyîr, bêje rizqê min di bin erdê de ye û nizam çawa çêdibe? Yaw ana rizq Rebê alemê gotiya rizq li ser min e. Divê ku em ji rizqê xwe netirsin. Ez nabêjim wala ku ez halo bikim Ez ê feqîr bim, ez halo bikim, ez ê ji nêza mirim filan bêvan Xwedê Teala gotiye heyra rizq ez didim. Divê ku êdî em ji rizqê xwe netirsin. Wextê ku em bitirsin ew îmana zeîf e. Erê. Mala mala te ava Seyda zor zor spas. Bersiva ku min dixwast ez bibîzim min ji te bîst. Her bijî. Naxwe vê carê Xatirê te şeva te xweş. Vê carê me je pelşikin şan newno. Belê belê min dixwest kî em zêde bingeha wî fêm bikin. Ê baş e ser çavê min re ehlen we sehlen. Ser çavê te neşê mîn xêrî xweşî. Çiqa min digot fêm nedikir. Ênî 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 behsa filan kes û bêvan kes. Ya Xwedê ji te razî mana filan kes û bêvan kes navê çi ye? Yani Kerem ke hevalê kirina. Ê de baş e de naxwe bi xatirê te. Oxir be ser serê min ser çavê min hevalê Seyda. Derdo, navê yekî Derdo ye haw ka bila werê heyra ka bîma çi derdê vî heye. Derdo, heyra navê xwe neke Derdo ya ma. Kerem ka heval. Heval kerem ka. Ev hevalê ha ji me re hedîsa neqil dike mala wî ava. Çima ev heval çi ya? Şahîn beg me ji te re qemera şiyan te qebûl nekiriya. Şahîn. Kesê ku koleyekî misliman azad bike Xwe Teala bi her adwekî wî adwekî wî kesî ji agirê cehenemê azad dike. Sancar Bila Sancar werê. Sancar. Belê Tulîn xanim kerem ke fermo. Mumkin. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tulîn xanim kerem ke. Çawa başî? Başî can Sami. Seyda pirskî hevalê me heye. Ez karim te sewal bikim. Belê kerem ke. Dibê min bar bar kir ervan. Şifêre. Dericê valakirinê bi hejmarê bi torbayê zaten tu zanî. Kêm dertê jê qut dike. Dibê ku zêde derê ez nedêmê guneh e ya ne guneh e? Ha. Ya gava mesela min ji fabrîqê qemyonek arvan ji te re aniya. Belê. Te bazara xwe fabrîqê re te gotibû çend çiwala bêna? Te gotibû 250 çiwal arvan bêne, ne wilo? Belê. Te heqê 250 te dayê şirketê. Ez jî neqliyecî me. Belê. Min anî ji te re gova 250 wî di yekî zêde ye. Wî yekê zêde nadime te û ez ji xwe re jî name malê. Wî yekê zêde ez ê dîsa vegerên me fabrîqê. Ez ê teslîmî xwe yê fabrîqê bikim. Ez ê bê vayê çiwalekî tê zêde hatiye. Wextê ku êdî kêm derkeve, wextê ku êdî kêm derkeve, mesela 249 bi teslîmî te kirin û yekî kêm e. Tê bê wela te diziya, te ji xwe re biriye tê heqê min, tê wî heqê wî ji min bigustênê. Heyra min ne diziya, ez zanim ku min ne biriya. Êdî çilo bibe, çawa bibe, tamam. Wî yekî tê heqê xwe şirketê bixwe, ez ê herim tê heqê xwe şirketê bixwazê. Gava tu bi zorê ji min bistênê, ez jî ez karim ji xwediyê şirketê ez be. Heyra min nebiriye te ji min kuşt. Ez jî ez ê ji xwediyê şirketê stênim. Tamam Seyda mala te ava rehmet dê bavê te. Ehlen we sehlen. Sağ be. Erê. Navê te çi bû law? Navê te çi nego? Nego. Navê te Sancar a. Xidir. Hevalê Xidir bila were. Hevalê Xidir. Çima tu nayê? İnterneta te zeyîf. Ya wala heval zehf dirêzê dina ka îdamê kê qebûl kin kê qebûl nakin. Mezê gelî temaşevana. Ez ê meseleke dî ji we re bêjim. Pêxember aleyhi selatü min gotê ku zilamek û pîrek bi tenê bimênin ê sisiya şeytan e. Zilamek û pîrek bi tenê bimênin ê sisiya dibê şeytan. Şeytan li wê dirê hevalê wa ye. Yê wa îllah wa ji rê derxê. Eshabiya got ya Resûlê Xwedê got heger eqrebayê mêrê pîrekê bin ma çawa ye? Yanî ê ku eqrebayê wê golê têne malê weke kur xalê wê bê, kur metikê wê bê, kur apê wê bê, kur xaltîkê wê bê, birayê mêrê wê bê filan bêhvan biraziyê mêrê, xwarziyê mêrê wê, hevalê mêrê wê, dostê mêrê wê ma ew bê çawa ye? Pêxember got ji xwe ev mirin e mirin. Yanî ev weke mirinê tehlûke ye. Pîrekek û kurxaltîkê xwe, kurmetkê xwe, kur apê xwe, birayê mêrê xwe, apê mêrê xwe, xalê mêrê xwe, biraziyê mêrê xwe bi tenê bimênin yan zava û baltûza xwe, baltûz û enîştê xwe bi tenê bimênin, li erebekê siwar bibin di xanîkî de li deverekê, Pêxember gotiye ev mirin e, mirin. Mirin. Ya dibê wela hevalê mêrê min a. Ez ê çûm mala hevalê xwe. Û êdî hevalê min ê eskeriyê ya. Hevalê min ê îş a. Patronê min a. Û êdî ew ê jina xwe û jina wî wê bibin. Bi hev re civatê kin. Çayê vexwin. Pîknîkê, gezmaxê, seyranê wê bikin. Piştra şeytan wê wa çikê hindo hindo wa peb dê xirakirin. A vaya ez ê vîdeo kêşanê we bikim. Filîmeke televîzyonê de dizî filîmek bû. Filîmeka Tamam. Medet Bey. Mesela patronê wî û jina wî tenê mana me şeytan bû ê sisiya. Tê dibê ya dibê min namûsa xwe emanetî te kir. Dibê muştere min got abî, min got bira. Ya birayê te yê heqîqî jî bê wextê ku ew jina te bi tenê bimênin wê sisiya ê sisiya wê bibe şeytan. Lê patronê min a, dostê min a, hevalê min a, abî, filan, bêvan. Heyra Rebbê alemê gotiye ev mirin e, mirin. Pêxemberê Îslamê gotiye ev mirin e. Aha! Bi patron re, patron bi tenê dimênî. Ew sekretera xwe. Ê bê em îş arqedaşê hev in. Em ê bi hev re çine pîknîkê, bi hev re çayê bixwin, bi hev ne çine pastaxanê filan bêvan. Mêzina çi diqewimî? Mêzina dibê namûsimo emanet ettim sana. Yaw tu çilo namûsa xwe tu teslîmî yekî dike yaw. Yaw birayê te jî bê çênabe ku birayê te û ew bi tenê bimênin. Xwarziyê te û ew bi tenê bimênin. A wextê ku bi tenê man ê sisiya halo şeytan a. Tiştê wilo çêdibin. Yaw di televîzyonê de her roj nabîzin. Yaw bav tecawizî keça xwe dike, îdî çawa tecawizî jinbira xwe nake. Çawa îdî tecawizî yeke dî nake. Çawa îdî tecawizî sekretera xwe nake. Patron û sekreter bi hev re îdî pîsîtiyê nakin. Tu nabînî çi diqewimin her roj televîzyona de hûn çi dibihîzin. Xezûr bi bûka xwe re pîsîtî kiribû we nebihîst. Va roja behs dikin. Ya wexta ku halo bav û keç jî bin, bûk û xezûr jî bin, xû û bira jî bin, Ya xwe û bira bi xwe li wa dîzî fîlîmiya mêzandine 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 xwe û bira bi hev re zina kiriya. Xwal, xal û xwarzîka xwe yanî keçik û xalê xwe. Ê li wa dîzî fîlîmiya dimêzênin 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 ew qîza rût û tazî. Ê wê bi tenê mênin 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 şeytanî wa çikê hal û jirê derxî. Ha. Xalo. Ka ewil bîya hevalê Ebdurehman em bigirin. Ebdurehman. Erê ev moderatora me Tulîn xanimê gotiya ez jî Ne nuxmandî me ez xwe nanuxmênim belê ez li mêja xwe dikim. Min gotiye pêşerojê de gava ez bizewicim ez ê xwe binuxmênim. Ya ma tu zanê ku tê mênê heta siba. Ma bazar bi îslamê re bi xwedê re tê kirin. Ka niha ez biya te nakim. Ez niha xwe nanuxmênim. Gava deh salî dî ku ez zewicîm, pênc salî dî ku ez zewicîm ez ê hingî. Ya belkî tu heta tu nezewicê tu biya xwedê nakî. Qey xwedê gotiya heta tu nezewicê xwe nenuxmêne. Ya ku keçik balix bû şûnde ferz e ku xwe binuxmênî. Dê û bavê wê ferz e ku di heft salî de wê binuxmênin. Tu mecbûr î xwe binuxmênî. Tu li benda zewacê nikarî bisekinî. Dina xwe bila xortek ji dewletê re bêjê, Ya niha îşê min zehf a, ez niha nayim eskeriyê ji te re nakim, ka ez îşê xwe bikim, birakê xwe wa bizewicênim, xanîkî xwe çêkim û nizam çi bikim, dikaneke xwe bikim û ez bizewicim û ez ê pey re bêhna fereyê min eskeriya te kim. Dewlet qebûl dike? Na. Ya dewlet bê di zemanê xwe de tu werê eskeriyan bikî. Emr û fermanê Allah Teala li ser emr û fermanê hemû kesî ne. Xalo, bila xalo werê. Navê xalo ya. Selamu aleykum. Wa aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Ehlen ve sehlen. Çawa tu başım? Başım can sami Xuda ştaz mun çawan başım. Vallahi ez başım. Seyda sê sê sualêm ji te heye. Kerem ka. Ez li Ewropayê me. Belê. Seyda şuxulê min îşê min saet heftê sibê zû ye heya saet şişê esra. Erê. İstiraha û saetek tenê cemayê pauza me saeteke tenê û navê çi ye? Elmê me hosteyê me mezin nahêle em dakin derkevin herin nimêja xwe bikine. Erê. Ey wî ey wî me nead me em nimêja xwe bikine. Dibê ez dev ji nimêjê berdim ya de ji dev xwe îş berdime. Emrê Xwedê fermana Allah Teala ser hemû fermana re ye. Emrê Xwedê ser hemû emr û fermana re ye. Ew îş û karê ku nehêlê ez ji emrê Xwedê re teslîm bibim dibê ku ez dev ji wî îş û karî berdim. Her îş û karekî wilo bika bila perê wî hindik jî bin lê bila tu karibê li mêja xwe bikê û bila tu nekevê heramiya de û tu karibê emr û fermanê Xwedê bênê cih. A. Ev e yanî. Û pirsa di dua te behsa şehadetê kira. Erê. Pirsa min. Hecê çibona axa xwe, çibona erdê xwe, çiba mavê xwe, çiba namusa xwe şer bike û were kuştin. Hey ne bisolman bijî. Ew şehîd e ne şehîd e. Mana şehîd ew ê herê cennetê. Mesela filan kes şehîd wê çê cennetê. Xêrek jê ya însanê ku ne musliman bê xwe teala dibez wan nakime cennetê de. Însanê ne musliman bê naçe cennetê. Êdî wê çawa bê şehîd. Ana ana dewleta ku tî lê tî li kîjan dewletê yî? Ez li Almanya me. Tu li Almanya bê û tu bi wê dewleta Alman re tu şer bikê. Tu bi distûr û qanûna wê re tu şer bikê. Û tu neyarê wê dewleta Almanya bê. Û dewleta Almanya te têxê lîsta terora da. Got bê welat tu irhabî tu terorî. Û tu neyartiyê bi wê dewletê re bikê. Dewlet wê te kê îş û karê xwe da? Dewlet wê te li ser axa xwe hêlê an na? Ew dewleta Almanya wê te kê walî û qeymeqam û belediye reîsî? Na wala. Yek tiştî nadê te. Hew tu neyarê wê bê, li wê dê îş û kar û rutbe û meaş û qedro nadê te. Ê hew însanekî ku dînê Allah Teala Îslamê qebûl neke, Muhammed pêxember qebûl neke, Quranê kîtab qebûl neke, ew însan Rebbê alemê jî li vê dinyayê erê wê nîmetê xwe bidiyê da, lê roja qiyametê nîmeta xwe, qenciya xwe, ceneta xwe, qedroa xwe nadiyê da. Rast e wala. Nabe yanî însanê ne musliman nabine şehîd. Yaw derd keve dibê ez ilmanî me, dibê ez komunîst im, dibê ez şiyûî me, dibê ez rasemalî me, dibê ez demokrat im û henek û tinazê xwe bi îslamê dike. Ev ya êdî wê çawa yekî ku neyartî bi dînê Allah re kiribe êdî bila Allah wî bike ceneta xwe de. Yaw ez neyartiyê bi te re bikim ha niha ez kêfa min ji te re nayê. Ha niha di vê weşana zindî de ha niha ez henekê xwe bi te bikim. Ez xebera bi te bikim. Ez gotinê nexweş ji te re bêjim. Ez ana gotinê nexweş ji te re bêjim. Û siba ez hatime Almanya. Tê bêje kerem ke were mala min bibe mêhvanê min. Na walla rastiyê biştexil me. Yanî rastî wilo ya. Tu jî ha niha gotinê nexweş tu ji min re bêjî. Siba berê te bikeve vê dirê ez jî te nahewênim. Ha wilo ye rastî wilo ya. Însanekî însanekî ku neyarê miho bê keyfa wî ji miho re newê, miho deriyê mala xwe lê navekê. Îdî Allah Teala jî dibê ê ku qanûna min, kîtaba min, şerîeta min qebûl nekê, dîsa ez yekî camêr im li vê dinyayê ez ê nîmetê xwe, qenciyê xwe ez ê lê bikim, lê roja qiyametê ez deriyê rehma xwe cenetê lê navekim. Rast e. Ya nabe Seyra pirsek metnê jî heye ev pirsa min eleqede eleqerayê bi, bi, bi siyasetê tune ye. Pirsa min bi silmantî heyana çi ji Kurda re kirî ev pirsa min e. Ka bêje bê meze tu behsa Ji xencî ji xencî ji xencî ji xencî kuştinê ji xencî kuştina Kurda û ji xencî namusa me firotine ji xencî vana. Tu behsa misilmanetiya heqîqî ya Quranê dikî yan tu behsa misilmanetiya va dewletê Rojhilata Navîn dikî? Ez behsa behsa misilmantiye misilmantiye bi şekil am dikime. Tiştê ana ana Tû dikî naxwazê ji veqetênim. Ez ê ji veqetênim. İslama heq qanûna Allah Teala zulm li ti kesî nekiriye. Zulm li ti kesî nekiriye. Zulmê li ti kesî nake. Lê belê Hineke ku ne musliman in li ser navê îslamê rabin û êdî zulmekê li min û te bikin ew ne sûncê îslamê ew sûncê wa ye. Tamam. Êdî niha heta niha muslimanetiya yanî îslamê yanî ku dibêjin îslamê tiştek ji me re nekiriye. Êdî êdî komunîzmiyê, sosyalîzmiyê kafira êdî çi êdî çi ji me kurda re kiriye. Wa jî tiştek ji me re nekiriye. Ev merselame, merselame keş mer tişkî nakin, bûn dêlka alemê, bûn dêlka dêlka a a vê terefî û vê Na wala na wala wilo dibêjin jî pane vaya em Kurd îro em xwe bi Amerîka û Îsraîl digirin, em xwe bi Ewropayê digirin. Ya Ewropa ji xwe neyarê me yî mezin Ewropa ye. Erê em xwe bi xwe neyarê hev in. Em xwe bi xwe neyarê hev in. Ji bo ku em ne misliman in, ku em heqîqî misliman bin me neyartiyê hevdû nedikir. Ya em xwe bi xwe neyarê hev in. Kafir çi dikin? Ew jî qenciya me naxwazin, kafir jî neyartiya me dikin. Çima em em li Amerîka û Îsraîl ewle dibin em dibê wê tiştekî ji me re kin? Nexêr, Amerîka û Îsraîl jî tiştekî ji me re nakin. Ji xwe ew Çünkü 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 Müslümana çek ji me re nekir dijminatiya me dikin. Amerîka û Îsraîl ne dostê kesî ji me ye. Amerîka û Müslümana dijminatiya me dikin. Ji bo re werê me destê xwe destê Amerîka de. Ne? Ez te bêm Müslümana dijminatiya me kirin yani ew dibêjin hûn Kurd ne Müslüman in. Müslüman meze birayê birayê hêja. Ya ne evê ku dijminatiyê kirine ne Müslüman in. Navê wa dibê ez Müslüman im. Ya îro ez ne textor im, ez mala ma. Min textorî nexwendiya. Ez ne bijîşk im, ez ne doktor im. Lê min navê xwe kiriye textor. Tu jî nexweş î, tu hatî cem min, min te tedawî kirî, min tu mualece kirî lê bêhtir tu nexweş bûyî. Bi dermanê min, bi îlacê min tu bêhtir nexweş ketî. Yaw sûc sûcê min a yan sûc sûcê tibbê ya, sûcê textoriyê ya. Yaw textorî bi xwe meslekeke rêke qenc û baş a. Lê ez textorekî sixte bûm, min tu bêhtir nexweşê xistî ew sûncê min a. Ne sûncê textoriyê ya. Îdî di rûyê min de ji textorê heqîqî sar neba, adiz neba, neyartiya textorê heqîqî neka. Îdî halê hazir dewletê Rojhilata Navîn ne dewletê Îslamê ne. Avana zulm û neheqî go dikin sûc sûcê wa ye ne sûcê Îslamê ya. Fêm bû? Fêm bûm şi. Erê. Gelkî spas, spasiya te dikim. Ser çavar ehlen û sehlen. Ser em ser çavê min. Hadi êvar baş. Mesela yani halê hazir dewletê Amerîka û İsrail, Avrupa ne neyarê ti kesî ji me ye. Yani ne dostê kesî ji me ye. Xêra kesî ji me naxwazê. Bê çawa Hemû dewletê dinyayê ji xwe re dişixulênê, îro Kurda jî ji xwe re dişixulênê. Kurd bila li wa jî ewle nebin. Bila xwe bi hêviya wa ve nehêlin. Yaw ev ne 20 sal in, ev 20 sal in Amerîka di Iraqê de ya. Ka ji Kurdê Iraqê re çi kiriye? Yaw hê xweşik teyarekek nedaye wa. Teyareke wa nîne. Wa wilo wa mijûl dikê. Hêviyekê didê wa lê hêviyeke pûç. Ji Kurdê Iraqê re. Ka li li Iraqê, Kurdistana Iraqê çi ava bûye? Yanî ji peşmergê wa ji dawet û govend û reqs û pê pê ve tiştekî dî nakin. Yaw ne sîlaheke wa heye, ne teyareke wa heye, ne ti tiştî wa heye. Yaw bi wê êdî bûne dewlet? Ji şerqî û govenda pê ve reqs û govenda hema pîrekê peşmerga xwe rût û tazî bikin bi wa cila û esker û zilam û pîrek bi hevdû re bireqsin. Ji govenda û reqsa pê ve tiştekî dî nîne. Îda bûne dewlet? Yaw Amerîka ka ji Kurdê Iraqê re çi kiriye? Tiştek nekiriye. Ji yek Kurda re tiştek nekiriye. Û ji Tirkan re jî nekiriye, ji Ereba re jî nekiriye. Hemû mileta ji xwe re dişixulênê. Divê ku em li we ewle nebin. Erê. Gelê temaşevanan, gelê xwişk û birayên hêja, em ê li vê dirê weşana xwe bi dawî bikin ma ne bes e. Elhamdulillah ez hej dînê xwe dikim. Dînê min îslam e. Ez ne îslama van dewletê Rojhilata Navîn behs dikim. Lewra ew îslam ne îslama Allah Teala ye. Dewletê Rojhilata Navîn îslama wan ne îslama Allah Teala ye. Îslameke ku li gorî berjewendiyê xwe yî nîjadperestiyê çêkirina. Ez behsa îslama Allah Teala dikim vê Qur'ana pîroz. Ez bi vê îslamê serbilind im. Ez behsa vê îslamê dikim. Ev îslam bêqusûr e, bêkêmayî ye. Di vê îslama Allah Teala de qusûr û kêmayî nînin. Lê îslama ku hinek dewletê Rojhilata Navîn behs dikin ew ne îslama Allah Teala ye. Ew îslameke ku li gorî menfîetê xwe, berjewendiyê xwe çêkirine. Belê gelê temaşevanên me yên di xêr û xweşiyê de Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.